Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gel û xwişk û birayên hêja Selamu aleykum rehmetullahi ve berekatuh. Belê. Selamu aleykum. Aleyküm selam abi. Çawan e baş in? Başı. Kız Büşra sen ne diyorsun? İyi. Bak. Buyurunuz. Abi bir şey yok. Bekle bekle ben çıkıyorum. Yayın, yayın, yayın. Ya müsaade ederseniz müsaade edin. İşiniz yoksa müsaade edin. Ee, acele etmeyin, çıkmayın. Anne ekildir baba. Mesela zalimun go ez weke wa lê nakim. Ez ê waaz nabikim. Firseta ku ez di xebera ez ji wa re bêjim nedin. Ji min re dibê ma tu çima bi wa re dikî? Mêzena van keçika hatine vî emrî di deqa li civata melayekî suhbeta dînî guhdarî nekirine. Ê em ê çawa îdî îslamê ji wa re bêjin? Em mecbûr in. Ew nayên dibê ku em herin. Em dibê ku em herine cem wan. Ev hatiye vî emrê xwe ew qewm unîversîte mekteb xwendina li hêl civata alimekî nesekiniya ku îslamê jê re bêje. Ê dema ku ev firseta hal û hate destê me dibê ku em çi bikin? Em vê firsetê em di qenciyê de bişixulînin. Em îslamê ji wan re bêjin. Va kermêşek e. Mesela bi kuştina vê kermêşê ha va kermêşek hat ez ê vê kermêşê bikujim. Kermêş naqelin. Divê gotarê devera ku kermêş lê çêdibin ew ên wala genî û pîs Ku şînayî mînayîn wê dirê heye û ava çepel û mepel wê dirê diherikê. Kelmêş li wê dirê hêlînê xwe çêdikin, hêkê xwe dênewin li wê dirê zêde dibin. Heta tu wê niwalê pak û paqij nekê, temîz nekê, ev mucadela te ya li hundir û bi kermêşan e, tu rojê sedî jî tu bikujê tu wa kermêşa naqelênê. Her însanek rojê sed hebî li mala xwe bikujin, kermêş naqelin. Haydî Mucadela bi heramiyê re jî, mucadela bi guneha re jî, bi fehşatiyê re, bi zinayê re, bi qumarê, bi faîzê, rûtbûn û tazîbûnê re mucadela wê çilo çêbê? Devera ku ev pîsîtî jê çêdibin ku van partiyê siyasî layîq û demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in, evan dewletê ku musaadê dikin ji heramiyê re qanûnê îslamî hakim nakin û ew qanûna ji xwe re çêdikin. Heta tu wê dirê re mucadelê nekê, tu wê dirê Temîz nekê, paqij nekê, ev heramî û guneh û dizî û kuştin û hîle û xapandin û îçkî û qumar û faîz û rûtbûn û tazîbûn û fehşatî û çepelî ji nav me însanan ranabin. Erê. Divê ku em mucadeleyê dera ku pîsîtî lê çêdibê em mucadeleyê bi hûr re bikin. Ê îro ev qa pîsîtiyê ku çêdibin kî misadê ji wan re dike? Evan qanûnê beşerî. Ev qanûnê beşerî layîq û demokrat, komûnîst û sosyalîst, ev dewlet û partî misadê ji wan re dikin. Milet jî çi dike? Raya xwe, oya xwe dê wan. Milet wan li ser serê xwe dike îlah, dike Reb. Heqê îlahtî û rebîtîye yanî heqê qanûnçêkirinê milet dikê destê wan de. Wa dikê wekîlê xwe û dibê de herin va qanûna ji me re derxin. Ê ev qanûnê wan jî musadê dikin ji her heramiyê re. Di qanûnê wa de her heramiyê Allah Teala serbest in û her serbestê Allah Teala jî yasaq in. Yasaqê Allah serbest dikin, serbestê Allah Teala jî yasaq dikin. Fehmûn gelê temaşevanan. Kerem kin gelî temaşevanê ku kamerayê bişênin. Ava. Ego kamera şand min bila kerem kin. Seyda merhaba ji te re. Merhaba ahlen ve sahlen. Te tu çawanî tu baş î? Yani canan be selamu aleykum û peyna be merhaba xoştir e çêtir e yanî Misliman ewil be selamu aleykum. Nem dûrî Xoştir e hev done spehîtir e heta wana. bêjim selam. Tabî ki telefonê de jî tiştekî hatî spehî ye. civatê bi rêya telefonê mo selamê dikê. Belê belê. Na nem ne dûrî ye vay bi rêya telefonê em xeber didin. Me xeber da dengê me çê Belê. hev tê be selamu aleykum. Ser çavas. Me xwe ji bîr vekir. Qisûrê nemeyzêne. Qisûra me efû bike. Seyda ez zaf te îzlemîş dikim. Hinek jê welê ji te re ew dikin behsa şehîdbûnê dikê, behsa dîn dikê. Ew însanê wer dibêjin piçekî bi rastiyê bidê daha çêtir e mesela. Çawa bêjim heta ew ê rojê yekî digot ev însanê têne şehîdkirin ma şehîd in an na? Hangî qonu de mesela çi qoniyê de? Ena heskê heskê wî çilo pirsî bê eleqa wî pirsa wî nîna min formula şehîdbûnê îslam bê çi tarîfê dê min got êdî a wî ji wî sinifî bê ew jî dike ne ji wî sinifî bê nakevî de. Mesela ne hewcê na Tu bê ka di îslamê de şehîd kî ne? Ne hewcê tu bê filan kes û bê van kes û ne em ne hewcê wê bêjin. Di îslamê de şehîd kî ne? Ew ê ku misliman bê ewil şertê ewil dibê ku misliman bê. Piştî mislimanetiyê şer bikê di riya Allah Teala de yanî ji bo wî hakimiyeta dînê Allah Teala yanî lî î'lay kelîmetillah yanî gotina Allah bi ser hemû gotina bêxê. Qanûna Allah Teala bi ser hemû qanûnê beşerî bêxê. Ji bo wî wilo werê kuştin, di riya Allah Teala de werê kuştin ew şehîd e. Got ne di riya Allah Teala de bê, ew ne şehîd e. Got di riya taxûta de bê, ji xwe got got kafir bê, kafir qet yên ji xwe nabine şehîd, ne hewceyî dê em ew bikin. Yan jî ev şehîdiya heqîqî ye. Em li ser mêj nakin, gava mir em li ser mêj nakin û em wî em wî naşon. Em wî naşon û em li ser mêj nakin. Lê em ê wî kefen bikin û em ê wî definênin. Lê hinek misliman hene ew jî di fedla şehîda de ne. Yanî xêreke şehîdbûnê ji wan re tê. Ew kî nin? Belê. Mesela mislimanekî got avekê de bixeniqê. Ew jî di fedla şehîda de ye. Xêreke. Mislimanekî got di nav agirekî de bişewitê. Yanî agir bi xanî ket, bi ereba wî ket û tê de şewitî. Ew jî şehîd e. Ne got ew bi qestî a xwe bixeniqênê yan agir bi xwe de bike weke hinek ehmeq diçin xwe ji bo hinek kesa xwe dişewitênin. Belê ew ne şehîd e. Ew însanê bi xwe xwe dike ew ne şehîd e. Erê na. Li xerîbiyê bimrê Ez ji te re bêjim pîrekeke di ber halê xwe de pîrekeke ku zaroka xwe diwelidênî ew pîrek bimrê ew jî şehîd e. Yekî got mislimanekî got di ber malê xwe de di ber namûsa xwe de werê kuştin yanî mudafaa malê xwe û namûsa xwe dike yek hatiye êrîşî ser malê wî dike malê wî jê bistênê ew jî ji bo ku malê xwe nediyê de mal û milkê xwe nediyê de êrîşî ser namûsa wî dike destdirêjayê namûsa wî dike ew jî mudafaa xwe dike û parastina xwe bike Di vê rê de werê kuştin, ew jî di fedla şehîda de ye, xêreke şehîdbûnê jê re heye. Lê belê şertê ewilî divê ku misliman bê. Gava ne misliman bê, di avekê de bixeniqê jî nabê şehîd, agirekî de bişewtê jî nabê şehîd, dîwarek bi ser de werê jî nabê şehîd. Ewil divê ku misliman bê. Di ber mal û milkê xwe de werê kuştin jî dîsa nabê şehîd. Bila êdî em der xelet newê fêmê. Ne ku yanî mana êdî însanê kafir hera malê wî jê bistêne na. Tu nikarî malê wî jê bistenî, tu nikarî zulmê lê bikî, tu nikarî tehdê lê bikî. Lê şayet yekî zulm lê kir û zulmen ew kafir hate kuştin. Gelo ew kafir wê çê cenetê yan no? Xêra şehîdbûnê jê re heye yan na? Na. Kafir naçine cenetê, xêra şehîdbûnê ji wan re nîne. Belê Seyda. Hoca, Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Seyda. Ez çek Seydayê xwe re bigotiya. Kerem ka. Ola beriya te nekatibû ne tişt nabê. Kerem ka. Norî Seyda ez wa Xwedê pîs dibînim min yaw. Ez pişe pir Xwedê pîs dibînim. Seyda ya di duê pirsa min a di duê Tam sada xewn. Çi çend qewm dinyayê de di vê dinyayê de bê kitab heya, bê kitêb heya, bê Qur'ana Kerîm heya, bê heta dînê wî nîne. Çend çiqa qewm heya? Halê hazir. Dinyayê de mesela ser rûyê dinyayê mesela bêjim Çîn ti kitêba wî nîne, ti baweriya wî nîne yanî ti kitêbê wî nîne Çînê. Nizanim. Ji xeynî Mislimana pê ve kitabê kesî nînin. Û mesela medeniyeta wê medeniyeta wa bi tûmê dinyayê ye yanî medeniyeta însanetiya wa ji gelekî ji ya dinyayê xweştir e yanî ji îslamê jî û ji hristiyanlixê jî û Sûryaniya jî yanî tûmî yanî. Ma Çima ka medeniyeta wê heye Ma yanî İslam yanî hakim a. Na ana tu çi dibêjê lo? Ma qey ana İslam hakim a? Na wala ka ka te medeniyeta İslamê te dikar mêzine dema ku İslam hakim bû ka hene li wê mêzine bê ma çilo bû. Çi medeniyet li kafira heye? Di nav kafira de qet yên medeniyet nîne. Zulma ku di nav Çîn kafira de dibê kafir tu tê deverê nîne. hesabê. Ê? Çîn kafir tê hesabê. Çîn? Erê Çîn kafir e mana xwe çi ya? Hmm. Ji xeyrî dînê İslamê hemû hemû kesê dî kafir in. Fillah bê, Yehûdî bê, Êzîdî bê, Mecûsî bê, Konfuçyus bê, Şintoîzm bê, Hîndoîzm bê, Budîzm bê, komûnîst bê, laîq bê, demokrat bê, sosyalîst bê, komûnîst bê, evane hemû kafir in. Ji xeyrî İslamê ew qasî dînê dî kafir in. Kanê medeniyeta xweşiya li Çînê, li Japonê? Ya tu li luksa dinyayê nemezêna. Yanî rehetî û xweşî û pere û mal û milk û erebe û teknolojî li wê nemezêna. Na na zengîniya wê na ne zengîniya wê Mala bi zengîniyê min nekiriye. Tu xweşî li nav kafira nîna. Ya û zina ne serbest e nav kafira hemû. Yanî ev dewleta vê de jî ma qanûnê wê îslam in. Wê jî qanûnê xwe ji kafira anîne zina li vir jî serbest e li hemû dewleta. Ana devera ku mezin e, zina pîs û çepal e. Ê li hemû deverê dinyayê, dewletê dinyayê ma zina ne serbest e. Yew mîqropa zinayê di nav wa de ye. Zina serbest e. Kaydî medeniyet. Îçkî serbest e. Qumar serbest e. Fahîş serbest e. Rotbûn û tazîbûn serbest e. Goştê berrêj serbest e. Yanî bi çi genîtî fehşetî heye serbest e. Însanetî nav kafiran de çi dike ya? Di nav kafiran de îslametî nîna. Ha tê bê wana vê dewleta rojhilata navîn. Kula dewletê rojhilata navîn jî ne îslam in. Ma qey evane îslam in? Ev jî qanûnê kafiran e. Tirkî ne îslam e, Siûdî Erebîstan ne îslam e, Misir ne dewleta îslamê ye. Iraq ne dewleta îslamê ye. Kurdistan ne dewleta îslamê ye. Li van dewleta îslam ne hakim e. Qanûnê wan jî qanûnê kafiran e. Erê. Tekayî navê gonû hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekat. Seyda û pirsek me heye. Go musulmanek go musulmanek dî tekfîr û bike gunhê wî çi ye? Ew yekî go sebebiyatê kufrê tê de nebin. Yekî musliman ti sebebiyatê kufrê tê de nebin û tu wî kafir bikê îdî tu dibê kafir. Lê dema ku sebebiyatê kafiriyê tê de hebin. Ê tamam Seyda li vîdeoya we ez temaşe dikim. Seyda. Lê dema yekî musliman. Ê tamam Seyda o kerem kir. Dema yekî musliman halê hazir musliman e. Te dît sebebiyatê kufrê kirin yanî tiştê ku însanî dike kufrê de yek ji wa peyde bû îdî hingî tê jê re bê kafir. Tê bê filan kes ev gotina te gotina kafirtiyê ye. Ev gotin te dibê kufrê. Mesela henekê xwe bi îslamê bikê. Henekê xwe bi limêjê bikê. Ez ji te re bêjim heqê îlahtiyê qanûnçêkirinê ji xeynî Allah bide hinek kesê dinê ev îmana wî la îlahe îllallah wî xira dike hingî tê bê tu wî kafir. Yani ka ew ê dinê ew heval navê xwe danî Seyda heval. pirseka min a dinê jî heye. Bayraxa Îslamê çima tune ye? Çawa yani bayraxa Îslamê? Dewletek resmî Îslam dewletî tune yani ya nabînim yani tu Nîna dewleta erê nîna dünyayê de ma tune. çi bikin nîna. Seyda selamu aleyküm. Aleyküm selam ka müsaade bike avê beriya te hatin bila ew Ev çi manê yanî ji bo çi ye mesela İslam hewqa xurt jî û zimanê Kurdî jî ez ê bêjim sekizincî sirayê de dinyayê de çi manê mesela Wana dewleta İslamê halê hazir ev sedsaleke zêdetir ev sedsaleke zimanê İslamê nîna. Eger divê ku em Misliman em çi bikin? Dewleta İslamê nîna. Em Misliman divê ku em xebatê bikin ku careke din Em kelîma Allah, gotina Allah Teala qanûna wî bi ser qanûnê beşerî bêxin. Îro qanûnê beşerî, qanûnê taxûta hakim in. Divê ku misliman berxwedanê bikin heta ku va qanûnê beşerî deynin û careke dî qanûna Allah Teala bi ser bêxin. Seydayê wana te bi xêr. Ka misade bike bila evê ku nû hatin bila ev heval xeber dê. Navê wî heval e. Seydayê wana te bi xêr. Te ser çavan in wisan in. Ka bi dorê. Silavên Xwedê li we bin Seyda. Hûn çawa nin? Ser çava gundî Seyda pirseke me heye. Keke pîr ma Xwedê sabir bikin keko wellehî reng nedibe. Keko pir serê em diçî. Seydayê delal tu çawa nî? Seyda tu min nagirî weşanê. Ez pir hinda carna dilê xwe de Wala nem moderatorê min netaniye, nem taniye. Yanî niha te nedixwest ez dîsa werim. Yanî min nedixwest lê îdî piştî ku moderatora tanî çê nedixwest bavêjim ê kerem kir. Wey wey ya Rebbî xêrê min xêrê min ji wî moderatorî re bin yê îro hemî min xêrek kirî. Mala wî ava û Xêrê te rehmet dey nînin bavê wî. xêrê kafira nînin. Wey wey Seyda Seyda ka ez ê wisa ser xwe dem ke Seyda ma ez zerareke te dikem dema ez têm dem dikem. Gunehekê ez dikem. Li gorî min Ya Belê. Erê wela tu zimandirêjayiya Îslamê dikê û Estağfurullah, zerara estağfurullah. mezin ev a. Estağfurullah, estağfurullah ya Rabbi Xwedê ev gotin ser min hête. Seyda, vallahi min tu car nehavête Îslamê. Ez zelal dibêjim. Ne, ne heddê min jî nîne. Ne ez Tu zelal dibêjim. hevalbendiya kafira dikê Ne, ne, û ge, ge, tu ka weşanê kafir wa no. kafira da heqaret li Îslamê dikin tu çê weşanê wa. Ka gelî kafir no. Ew kafir in hene nehewcê navê wa bêjim. Belê. Îbare xweş bêşî. Ne tu ji wan neadizî. Yanî tu bê mesela vana 24 saeta dev tavêjin Îslamê û û her tim tî di weşana wa de Seyda. rexne kên wana kê tu li ser dînê xwe wekî got tu dibê ez misliman im divê got li ser dînê xwe biqeydê. Mesela tu dibê ez kurd im tamam aferim kurd ba tu li ser kurdîtiya xwe diqeydî aferim li ser heq û mafê xwe kurdîtiyê biqeyda. Ê pane vaya tu dibê ez misliman im û zimandirêjayiya Îslamê jî dikin ê de bi qasî ser kurdîtiya xwe diqeydê de li ser Îslama xwe jî biqeyde. Min nedîtiye got wî kafirê Luqman Mûsa ra û wî yê dinê wî yê dinê ra tu xeydiya. Belê, Gelo tu çê Seyda. xweş bêj bira keko Seydayê delal. ew yekî Nêca kafir sehî. çawa jê re dibê tu xweş bêj bikî. Seyda ez ê niha ji te re bêjim. Ka ji kerema xwe ev birayên din mayka xwe bigirin deng vedin. Seyda Seyda ka rica bikin keko. Ka hêdî hêdî. Em hevdu fam bikin. Ka Seydayê delal. Niha ez wisa bêjim. Yê min ez her tim dibêjim bi zimanê xweş em hevdu fam bikin yanî em ne hêrişî hevdu bikin em ê bikarîn tiştek me re hebe em ê bixîne me ji wî însanê din jî. Yanî ez zelal bêjim. Tu bixwazî nexwazî yanî bixwazî nexwazî niha ji derveyî olê din. Te qala mamosta ew ê kir navê xwe Musa wellahî ji navê ji bala min çû. Luqman Musa. Ez niha ji ser musulmanê me ha musulman. Însanê me yê musulman mêzeke heqaretê bi îslama îslamê dikin. Hene ha mêzeke. Em ê çawa bi ter bi uslûbekî Ew musulmanê ew ê gotin bê musulman û heqaretê li îslamê dikin ew otomatîkmen ji îslamê derketine ew ne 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 musulman in. Seyda Yekî mêzeke ku bê rica ez musulman im û heqaretê lê bike ew ne musulman e ew bi wek kafir. Ew ew Luqman Musa jî berê wilo bû. Ew Luqman ew Musa jî berê musulman bû. Vê dawiyê ji dîn derket, bû kafir. Ta yanî ew musulman bû berê Seyda. Berê Xeberê min ji wî musulman tune. bû, vê dawiyê bû kafir. Xeberê min jê tune Şêwaz Seyda. wî nas dikim. Ne ne niha Berê jî ez barê me berê Seyda niha musulman jî bû. ew e. Niha îmana wî baş e ema hindek ew bûye. Carna te dî ew Bas muzîkê lê îmana wî dixe. baş e, ew heqaretê li diya me Aîşe dike. Heqaretê li Estağfurullah. Îslamê Êvar dike. baş. Heqaretê li Muhammed aleyhisselatü vesselam dike. Heqaretê li Îslamê dike bê Îslam dînê Ereba ye. Kesê ku bê Tamam Îslam dînê Seyda. Ereba ye. Kesê ku bê Muhammed Seyda. nizam çawa û henek û tinazê xwe pê bike heqaretê lê bike dibê kafir. Ev Seyda însan niha kafir e. Luqman Musa we Bo dike tu. Luqman Musa ne kafir bê Ebu Cehil qet'iyen we qet'iyen ne kafir. Seyda mamosta Luqman Musa wisa dike tu çima min naheynî li maykê guneh bila Xwedê gunehê wî binivîsîne. Hade Ê min çi kiriye? bisekina êdî miştere got tu dibê ez Misliman im û me dine tu dibê mamosta tu çi navê wî wilo ji xwe mezin Seydayê dike delal mamosta Seydayê mamostayê çi delal ya? niha Kafirê niha kî ez dere te re hene ya? Seyda ka em Mamostayê guhdarî hevdu şeyteyna. bikin. Seyda em hevdu guhdar kin niha ez te re dêm Mamosta, Seyda mamostayê melayê çi yekî delal ku heqaretê li dînê te bike tu çawa jî tu dibê ez Misliman im heqaretê dê navê mamosta. Mamostayê mala. Ez ê te re jî bê mamosta. Sekî derahê kafirî derahê. Estağfurullah, estağfurullah. Seyda ew bike li ser xwe be. Em hevdu guhdarî bike em fam bike. Seyda, niha ez te re dêm Seyda, ez te re dêm mamosta, ez te re dêm mala. Ma çêdibe niha ez herim cem mamosta Luqman jî ew min negire maykê bêje wela tu diçî cem mala Abdullah ez te nahil deme maykê. Ma ne şaş e? Ew alaqam pê nîna na min ne ew ew meseleke din e yanî te got çima ji min re dibê kafir min got Ne, heya min got tu çima çê min weşana nahil va dey kafir maykê. ew kafir heqaretê li İslamê dikin û tu dengê xwe nakê. Ê Allah Teala dibêje kî dema ku henek û tinaz bi İslamê hate kirin hûn jî li cem wan rûnin hûn dibine weke wan. Seyda Xwedê li jûrê ye. Yanî gava Xwedê ana yek melaîketê henekê xwe bi İslamê bike. Seyda Xwedê li Ana jûrê ana yek melaîketê henekê xwe bi İslamê bike. Belê. Mesela ha niha yekî henekê xwe bi İslamê kir û û û ez herme cemê ez bisekinim û pê re bikenim normal ez weke ku tiştek nebûbê ez pê re Birayê muamele gundî. bikim Allah Teala dibê tu jî dibê weke wî tu jî dibê kafir. Birayê gundî bes di xeberê min ji mele re heye ji Seydar û ez ê dakevim ê min. Êvara we baş ez ji Rojavayê Kurdistanê min di pirsê min cem te hene Seyda. Min vîdeoyek te dît te digot Kurd xwe partî xwe partiya wana digirin tiştê ûsa vayakê dijî İslamê çikî ûsa milo fêm kir. Ti pirsê min te hene Seyda ne? Ya pêşî çima tu nabê Xwedê çima tu hemû dibê Allah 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 iştigalîk erebî ye Xwedê jî iştigalîk kurdî û her du jî Xweda kin. Ev yek. Ya diduwa Tê dibê ino Kurd ji bo mafê xwe heqartiyê davêjin İslamê tiştê ûsa belkî tiştê ku Kurd ji Mislimantiyê kirine Ereb û Firs nekirinin. Ev yek. Ya dido ez Misliman im û yekî dî jî Tirk jî em ê bê Tirk ew jî Misliman e bes ew ê Tirk hatî malan biriye. Ketî malan bi zorê. Çê dibe ez wî bikujim. Çê dibe ez wî bikujim Qediya. mala xwe derxim ya ma ez wî bihêlim di mala min de. Qediya pirsê te. A qediyam xêra xwe bes ser a pê a Tamam muhim hede baş e. ya gelekî muhim bes a iştigaliya Allah û Xwedê çi ferqa we heye bi xêra te. Tamam. Hede baş e. Mala te ava keke Bi vî Zegrus. miqamî wan pirsa xwe bikin, bi vî miqamî pirsê xwe bikin yanî baş e qenc e. Vega Allah Teala navê Allah. Ji wî pê ve ji ti kesî dînê nayê gotin Allah. Xuda ji gelek kare tê gotin Xuda. Îlah ji gelek kare tê gotin Îlah. Xuda zaf in lê Allah yekî bi tenê Allahu Ehed. Allah yekî bi tenê lê Xuda zaf in. Xudayê heq hene Allah e. Xudayê heq yekî tenê Allah e. Xudayê batil zaf in. Her kes ji xwe re Xuda kî çê dike. Xudayê got wî diparêzê. Yanî ê got wî parast perestina wî û îbadetê wî dikî, tu wî dihebênê, tu wî dihebênê, tu wî îbadet jê re dikî. Xuda zaf in. Mesela hinek rojê agir dikine Xudayê xwe, hinek çêlekê dikine Xudayê xwe, hinek serokê partiya xwe dikine Xudayê xwe. Yanî qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl dikin. Îdî Xuda zaf in. Lê Xudayê heq yekî tenê Allah e. Allah yek e. Yanî bi hemû zimana Allah e. Nav nayê guhertin. Erê. Seyda estağfirullah. Seyda ez ê mudaxilekê bikim lêborîn dixwazim. Seyda li ser vê mijarê. Ez vê jî bêjim û mesela mezin bersiva te ana da. Min got yekî Misliman bê. Yekî Misliman bê di ber malê xwe û namûsa xwe de axa xwe Werê kuştin yan yek tê êrîşî ser malê wî, milkê wî dike, xaniyê wî dike, erdê wî dike, ereba wî dike, gazê malê te ji te bistênim û di bere werê kuştin, mudafaa xwe bike, di bere werê kuştin şehîd a. Lê dibe ku misilman bê, yekî kafir bê, ew di ber mal û milkê xwe de werê kuştin jî nabe şehîd. Me li ser wê got. Yanî bila mudafaa xwe bike, lê belê ku hate kuştin nabe şehîd. Yanî misilman tenê dibine şehîd. Seyda di Quranê de ez wisa bêjim dibêje dîfaa nefs te dîfaa nefsa xwe kir û tu hatiye kuştin tu şehîd î. Rast e ne rast e? Ez barê me wisa hatiye gotin yanî ez wisa bêjim Seyda li ser mesela wisa navê Xwedê bêjin yanî belkî wisa te got te got gela Xwedê teyin ew jî ez barê me ne Xweda yek Xweda ye. Yanî tu însan tu ewek nikarin yani heta niha min nebihîstiye yek kurdek bi zimanê kurdî dem bike û were bêje xweda du xweda ne estağfirullah. Yani ev tev bêjîn fikrê te anî ser ziman ez pê re nînim. Yani ez zelal bêjim ez durist jî nabînim. Çimku di tefsîrên Quranê jî de bi zimanê kurdî anîne dema diguherin ser zimanê kurdî eynî Allah e dibên xweda. Yani ev ya. Nayê înkarkirin. Nizam yanî li gorî nêrînê te ez belkî va hevalê însanê me guhdarî dikin ka yê min durist dibîn yan te durist dibîn ya dixwazim ew jî nêrînê xwe bêjin. Yanî niha em li vê derê werîn hema li gorî key zanabûna xwe em tefsîrek tiştekê gotinekê bikin kêmahiyê çêbibe. Yanî ez va Seyda nizam Seyda te ez bihîstim. Dengê min hate Seyda. No, dengê te nekir. Ka ez ê dîsa bi. Seyda niha li ser navê Xwedayî, meselen te got, te got gela Xwedayê te hên. Ez dibêjim kesek nikare bêje du Xweda hene estexfirullah. Xweda Xweda ye. Yanî ye eynê ye bes bi zimanê erebî meselen Allah zimanê erebî ye. Yanî dema tu yekê re bê Allah yê bêjin Xwedê bi kurdî. Bi îngilîzî yê bên God mesele. Heviya yani ez pê re Na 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 newlê. Na na. Xuda şûna Allah nagirê. Estağfirullah. Xuda mana ilaha. Allah Xuda zehf in. Seyda ez wisa pirsekê dikim. Seyda ez wisa. İlah. Ya mega ana ilah zehf in. Ana ilah û Xuda yek in. İlah û Xuda yek in. Mesela bi erebî tê bê ilahê min Allah a. Allahu îlahuna. Îlahê me Allah a. Bi kurmancî tê bê Xwedayê me Allah a. Tu nabê Xwedayê me Xweda ye. Mesela Xweda ew ê ku tu wî pîroz dibînê û tu jê re îbadet dikê û tu qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl dikê. Ew Xweda ye. Ê tu kê ji xwe re pîroz bibîne ew Xwedayê te ye. Ê dê îdî Xweda zaf in yanî îlah zaf in. Îlah zaf in. Em wan îlaha çi dikin? La îlaha, em hemû îlaha red dikin, îllallah, Allah tenê ji xwe re bi îlahtî qebûl dikin. Erê. Seyda niha tefsîr tefsîra Quranê bûye em ê bêjîn. Bo zimanê kurdî navê Allah tefsîr tu dixwînî bi kurdî dibêje Xwedê. Ê ew şaş e. Hayra vê meselê. Demat. Selamu aleyküm Seyda. Allah bi hemû zimana Allah a. Nav nayê guhertin. Allah bi erebî ya. Te fêm kir? Belê. Bi kurdî jî xwedî. Zimana Allah tê gotin. Navê na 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 na. Allah nava. Ya wana navê te çi ye? Navê te gundî. Belê. Na na navê te bila gundî bê. Belê. Navê te gundî ye. Ana te herê nav Fransız a. Te herê nav Fransız a. Ê bê ma navê te çi ye? Te bê gundî. Ma tê mana gundî tê Fransizî tê ji wan re bêje na. Walla pir ca pir ca pirs dikin Seyda. Îngiliz jî ana navê te gundî bê bi kurmancî gund navê gunda ya. Ama gava te tirkî jî wê ji te re bê gundî. Nav nayê guhertin. Mana gundîtiyê bi tirkî, bi îngilîzî, fransizî, bi erebî tu nabêjî. Mesela bi erebî navê gunda çi ya? Qerya. Gava te erebek ji te re bêje bê ma navê te çi ye tê bê navê min gundî. Ereb jî wê bi gundî ba kelîma gundî bakê te navê qerya. Qerya. Na navê El-Qerye. Allah bi hemû zimanê Allah tê gotin lê Xuda êdî mane her kes bi zimanê xwe bila bê Xuda êdî Xuda zehf in. Îlah zehf in. Îlahê heq û îlahê batil. Îlahê heq Allah a, îlahê batil zehf in. Weke her partiyeke siyasî îlahek a. Hinek rojê, hinek heyvê, hinek her kesekî ji xwe re tiştekî dike îlah. Ya deka vê mijarê bes a, vê mijarê em bigirin. Ew bes e Seyda, ser çav e. Anê ev bes e lo. Em çiqa bêjin hûn ê weke xwe kin, wezê weke xwe kim. Ez ne ev serê we têxim ne hûn serê min têxin. Anê. Deka ev ev. Wekê medeniyê deng Prîma ya. Na na prîma prîma. Prima. Prima çû. Muhammed kelim ke Mehmed. Mehmed. Mehmed deng ji wî jî nayê. No no min tu ne min tu nedaxistiya. Moderator bê kê te aniye wî tu birî. No gundî min tu naniye min tu navêtiye. De de xeber de navê dî Mehmeda nezaniya. Kerem kin yek ji bîştan. Ayaz. Belê, Mala Abdullah selam aleykum. Ji te re û ji camêrê guhdar re mala we ava hûn xebateke baş dikin. Aleykum selam. Allah Teala xêra we qebûl ke û arîkar bê ji we re. Rastî min jî dixwest ez ser mesela Xweda Xweda û îlah yanî îlah tê ser ziman. Em jî karin tişna bêjin di heqê wê de Seyda. Niha Reb Seyda Reb Reb yanî hem bê em Kurdî em bê Xweda. Xweda çi ye? Xweda yanî xwediyê xwediyê malê jî Xweda ye, xwediyê şixul jî Xweda ye. Em bê tedî di erebî de Reb Xweda bi erebî yanî Reb. Reb Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Reb yek e, Xweda yekî tenê ye. Em bê Xweda. Seyda bes ji kerema te dixwazim biaxivim ez ê biçim. Ya xwe dixwaze ka bisekine nav nafem nefes çaxalê xulas kim zê şim şixulê me heye. Îdî ew Xweda erê ew Xwedayê me navê wî çi ye? Orijîna navê wî Allah e. Kerema te seyde ji kerema te. Na tu jî em bê yanî tu jî temam mala te ava tu gelek tiştê baş têne ser ziman lê em bê ava got bi navê İslamê diştexilê gerek em bê iştixaliyeta yanî em bê tam tam durust û em bê pak û temîz bin. Yanî bê em bê yanî sed sedî rast bin. Na haşa yanî em nabê yanî mala te ava tiştexalî ne baş têne lê em bê tiştekî xelet hebê karê yanî em ne negoza şexsê te ez bê ez li qarşê şexsê te yanî tiştekî nabêjim lê ez Li ser fikrê te weke bêjî. Xweda em bê Xweda Reb a. Rabbul Alemîn. Reb yanî Rebê kafira ye jî û Rebê bawermenda ye jî. Em bê eva ku Allah Teala Rebê alemê ye av û nan û tavikê û em bê oksîjenê didê kafira jî. Çima? Ji ber ku Reb a. Reb çi ye? Reb yanî xwediyê xwediyê însan, xwediyê mexlûqata ye. Ew Allah Teala ew anîne dinyayê. Eva ku ew anîne dinyayê gereka em bê Allah Teala eva ku Reb e bi rubûbiyeta xwe avê û nan û oksîjenê û tavik û em bê sebeba dixê bin bin emrî de. Em bê biçênê wê çinê. Însanê kafir jî ku biçinê ku biçênê wê çinê. Însanê bawermend jî ku biçinê wê çinê. Ev rubûbiyet e. Ev em bê ji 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 rubûbiyeta Allah Teala eva ku Xweda ye wisa ji me re em însan yanî namê zê nev însan bawermend e yan em bêkafir a. Eynî wilo ye. Erê Allah çi ye mamoste? Allah Allah yanî çi wemen ittexeze ilahe hewa efemen raeyte men ittexeze ilahe hewa ellezîne yettexizûne min dûnîllâhi alîheten yanî gelek gelek îlah hene îlahê em bê îlah çi ye? Îlah yanî yek emr û fermanê wî em bê jê re ubûdiyetê bike jê re bibê em bê biya biya emr û fermanî wî bike ha ev e îlah em bê îlah îlahê sexte gelek hene rast e xebera tê lê ne Rebbê sexte hene Reb Reb yekî tenê Rebbil Alemîn zanê efe efe leîn yanî di Quranê de gelek ayet hene derbas vê rastî Na na Reb jî zaf in. Na na ana Reb û îlah di deverekê de yek mane ne. Rabbul ar Mesela Firavunê Misir got çi? Mesela na na Reb zaf in. Ji xeyrî Allah Teala jê ku Rabbîtiyê dikin hene. Me ka pê xwe bide min. Em Quranê xeber. Deka li vê dirê naberekê naberekê bidimê de. Ka musade bika. Ana Reb zaf in. Yanî ji xeyrî yanî heqa ku Reb Allah bê lê hinek kes ji xeyrî Allah jî dikine Rebbê xwe. Mesela Firavun got çi? Digot ana Rabbukumul a'la. Digot ez Rebbê we me. Mesela Firavun yonetîciyê Misrê dawa Rabbîtiyê dikir. A Rabbîtî mana wê çi bû? Yanî yê ku rêveber bike, qanûn û nîzama çêke, hevsarê miletê Misrê dîreksiyon dike destê xwe da. Rabbîtî dikir. Firavun li Misrê Rabbîtî dikir. Yanî yonetim dikir, hakimiyet dikir, emr û ferman ser serê însana çêdikir. Miletê Misrê bi sewq û îdare dikir li gorî xwesteka dilê xwe. Ev yek. Sûretê Tewbe ayeta 31ê. Rebbê alemê dibêje çi? Dibe îttexezû ehbaruhum ve ruhbanuhum erbaben min dûnillahî. Dibê va fila û Yehûdiyan alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hahamê xwe kirine Reb ji xwe re. Min dûnillahî ji xeyrî Allah. Yanî Allah ji xwe re bi Rebbîtî qebûl nekirin, kirine keşayê xwe kirine Rebbê xwe. Û wel Îsa ibne Meryem û Îsayê kurê Meryem ew jî kirine Rebbê xwe. Û digel ku wema umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden emrê we hatibû kirin ku îbadet ji yek îlahî re bikin. Yanî heq e îbadet ji yek îlahî re kiribana. Allah tenê kiribana îlahê xwe, Allah tenê kiribana Rebbê xwe. Lê wan çû çi kir? Va filan Yehûdî alimê xwe, keşayê xwe kirine îlahê xwe, kirine Rebbê xwe û ji wan re îbadet kirin. Ha naxwe însan karê ji xeyrî Allah, însan hene ku ji xeyrî Allah Reb ne, îlah ne ji xwe re digirin. Îro ev partiyê siyasî, evan miletwekîliya, evan baqana, evan serok û mezinê va orgut û partî dewleta hemû Reb in, îlah in. Di her dewletekê de meclisa wê 500 600 heb Reb heye, 500 600 heb îlah heye. Ser serê însana qanûn û nîzama çêdikin, milet wa dikê Rebbê xwe. Qanûn û nîzamê wan qebûl dikin û heqê qanûnçêkirinê filan û bêvan dikine destê wana de. Ha heqa ku Reb yekî bi tenê bê Allah bê, îlah yekî bi tenê bê Allah bê, lê belê ji xeynî Allah hineke din digirin îdî lomanê Allah Teala pêxembera dişênê dibê bê la îlahe îllallah ji Allah pê ve vaqa taxûtê dinê îlahê sixte û batil û Rebê sixte û batil red bikin, înkar bikin. Dê îdî kerem kin. Seyda, beş keremata ez ê pirsa xwe kim. Ev mijara we gelekî behsa vê kir lo. Baş kerema te yek deqa yek deqa bes yek deqa em em vê mijarê safî kin serê kêlê ke Da ne beriya te dua behsê kir lo. Yek deqa bira yek deqa bes yek deqa ji kerema te. Belê Seyda te rastî te tiştekî baş got. Yani te behsa Fir'un kir te got yani Te got ino ayeta ser behsa ino Fer'un dawa rububiyetê kiriye. Belê. Di ayeteke din jî dibê ma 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 li ara ilahun gayrî. Yani tênê ser ziman ino ti ilahê wan nîne ji min pê ve. Yani Ha, xwe kire îlah jî. Îlahtî û Rabbîtî di nuqtekê de digihine hev. Belê belê. Mamoste na îlah û Reb ji min û te re bawer însanê em bê misilman bawermend ji min û te re ferqa Allah û Reb nîne belê. Lê însanê ne bawermend îlah ji xwe re îlah îlahî wî şiklekî dî ye. Îlahî heya em bê yekî em bê yekî yekî dî bixe îlah ji xwe re kî bê yanî pûtek bê em bê sîstemek bê Rêbazê kî bixê ji xwe re îlah, ha ew dibê îlahî. Haya nefsa xwe jî bixe îlah. Evê bawer evê bawer bawereya tiştekî newê meselen ew îlaha wa îlahê xwe nefsa xwe ne. Îlahê nefsa xwe ne yanî ew nefsa wa îlahê wa ye. Ew dibê o dibê ev çi dîn in dibê ev zemanê berê çû ev bav û kala ew zeman nemaya. Ew ew meselen ew îlahî wî îlahî wî na nefsa wî ye. Nefsa wî wî dibê helakê. Belê. Yani rububiyet rububiyet Rabbul Alemîn e Allah Teala em bê Allah Teala ji min û te re Rabba nefsa wî ye. Rabba jî û îlahe jî û navî na Allah û gelek navî jî hene. Belê. Yani rastî Seyda îbarata bi xêr. Selam aleykum. Seyda Aleyküm sê selam. Ka ev ev Seyda Rîma sê bila pirsê min bişewe. hene dixwazim ji te bikim. Ê kerem ke bêjim. Min gelek cara ji însanê oldar ev ev pirs min du pirs jê kirine, du pirsê taybet ez ewilî ji te dikim ya sê piştre ji te dikim û bersiva min tim nadin. Yek jê Mûsa dema ew jî pêxember bû nezilî dema paya bû ji ji Rebbilalemîn xwest wî bibînê. Wexta Rebbilalemîn jê pirs kir ku çima tu dixwazî mînê got deqane ez baweriya min bi te werê heke rast e tu Rebbî an no. Rebbilalemîn jî got were filan ser filan cihê ez ê me wê tê min bînê. Ez pirsa ku ez dikim çawa û însanek ji cem Xwedê hatiye wî wekilandiye rêkiriye cem însana baweriya wî însanî pê nayê yanî tiştekî xerîb e di meselê tê de. Dayî Dilbedrê Bes musade kerema te bike. bihêne ez Na temam na ez na na temam. neçe ya Çawa dua bi em bê milyarê safî kin însan neçe e. ya dua. Belê? Ne ne bes bes ez ê temam bikim. Çawa bi milyarê însana çêbûn û mirin destpêka dîn û ol û pêxember hatine dinya. Yanî ji beriya ji beriya ola misilmana jî bi çend hezar sal zerdeştî hebûn û olê dî hebûn. Ev qa însan mirin Xwedê xwe nîşan wan nekir û ev însan hemû weke tacîzê de dimînin. Tiştek dinyayê nîne ku em zanin Xweda heye û Xweda rengî çawa ye û çilo ye. Yanî heta gelek caran misilman dibêjin Xwedê tane ser kursîkê li ezmanê. Ê maf çawa Ya te ne Rebe pirsa, madem ev heyeta te ne însan de pirsa ye. tu fikrekî dibêjî. Ev tu Erê tamam. konferansekê dê pirs Pirsa ne wilo ya. doyê bes kerem Ya heta ez neçe pirsa doyê pirsa bikim. dua em vê safî kin. Bisekinin neçe ya dua. Deka kerem ke. Berdena. Te xelet malumatekî xelet te derheqê Allah Teala û Mûsa pêxember de te got. Ê de bêje Te kerem got ke ji bir seh ke. te got Mûsa ji cem Allah Teala nazil bûya Wî dî pey re dibê na wela heta baweriya min bi te were ka xwe nîşanî min bike. Yaw ev gotin te ji ku dê aniya? Ku dê gotiya? Ayetê dê negotiya. Hedîsê dê negotiya. Yanî Mûsa negotiya. Mûsa yanî ji cem Allah Teala hatiya. Ev tiştekî xelet e. Na Mûsa jî weke min û te ji dê û bavekî çêbûya. Ne heta pêxembertî jê re nehatine tu tişt bû. Tiştek nizanîbû. Allah Teala wî kire pêxember. Meze tu dibê ji cem Allah Teala hatiya. Wê dî careke dî ji Allah Teala re dibêje ka xwe nîşanî min bike heta baweriya min pê were. Heta ka hêdî lo ya xwe neke nav de lo. Sada bike ya. Mesela hûn tiştê xelet ji xwe re virde wê de hûn dibihîzin we ji qaynaxê wê ji çavkaniya wê we nexwendiya virde wê de tiştikine ber guhê we ketine mala dawetê nas nake dirajê kevçiyê xwe baz dê. Mûsa ji cem Allah Teala nazil bûye. Wê dî piştre ji Allah Teala re gotiye, Wela ka xwe nîşanî min bike, heta tu xwe şanî min nekê, ez baweriyê bi te nayênim. Nimêje dimêje ka ev. Yanî ev tiştê hal û di Quranê de nîne, di hedîsê de nîne. Ez bê te te kîtabê Yehûdiya, te Tewrata Yehûdiya a xirabûyî, te Tewrat û Încîla xirabûyî te xwendiya, êdî tu ji wê ditênê. Yanî ev qeynaxeke Îslamê de tiştekî wilo nîne. Mûsa pêxember dema ku tevlî zarokê xwe kufretê xwe ji Medyenê ji welatê Medyenê vegeriya, di rê de Allah Teala pê re tekellum kir got Min tu kirî pêxember, ji xwe dema ku Allah Teala ebdekî xwe bike pêxember, Cebraîl nîşanî wî dike, otomotîk benî de ew qenaet û bîr û bawerî Allah Teala dike di qelbê wî û hişê wî û aqilê wî û qelbê wî de pêxembertiya xwe zanê. Ti şek û şubha pêxembera di kêlîka ewila wehyê de û şûnde êdî yeqîniya wa çêdibe û ti şek û şubha ware nîne. Ev êdî dema ku Allah Teala êdî jê re got were çiyayê Sînayê ez ê Tewratê bidime te, ez ê êdî qanûnê bidime te, kîtaba xwe Tewratê bidime te, çi roj li wê derê Allah Teala mîqat pê re wî da sekinandin, haydî li wê derê Ji xwe xwest ku Allah Teala bînê, ne ku yanî şek û şiba wî hebû ka xweşanî min bike. Xwest ku Allah Teala xwe xweşanî bike, yanî xweş e dîtina Allah Teala nîmetekî xweş e ku xweşanî me bike, lê belê li vê dinyayê xweşanî kesî nake û xweşanî Mûsa jî nekiriya. Lê di cenetê de Allah Teala yê xweşanî bawermenda bike. Di cenetê de Allah Teala wê xweşanî bawermendan bike û dîsa jî heqîqeta wî çilo ye nayê fêmê yanî wilo însan yanî mahiyeta Allah Teala yanî fam nake nizanê ama dîsa jî wê xweşanî bike. Seyda. Aha. Lê Allah Teala got kî got qeweta te nîne got tu min bibînê. Lê belê del çiyê mêzêna haka çiya di cê xwe de sekinî pa tê karibê min bibînê jî. Allah Teala hinekî nûra xwe tecelî çiya kir ew çiya ji berê hela û ji berê hûr hûr hêran bû. Hezretî Mûsa dema ku çav çiyê ket Bêhiş ket. Bêhiş kete erdê. Yanî ev çîroka ku tu dibêjî çîroka wilo nîne te ji xwe re çêkiriya. Te wilo wiha Tamam bihîstiye. Seyda, pirsa min e doyê heke ji kerema te be dixwazim bikim. Pirsa di doyê yanî bes lazim e Seyda singa te xweşhal û xwelhtir bê dikaribê bêhtir min ho qebûl bike. Yanî belkî em weke te nizanin em dixwazin tu ji me re bibêjî. Yanî min pirs te kir te ji min re da xuya kir. Te pirsa te pirsa misade bike gava min min cewab da mudaxele neka. Tamam. Pirsa min e di doyê Yanî gelek însanî wilo ji wa re dibe mereq zanibin çima ne pêxember însaneke neh salî zewican pê re zewicî. Ê her kes yanî gelek mala însanê oldar wê çi bibêjin wê bijin wî çaxî hingî ji ber ku dinya germ bû jin ji niha yanî mestir. Ka here lo bes e lo kafirê kafir. Seyda merhaba Derdê te nefam kirine te çi jê. Yaw te bişê berde lo ka lê lo. Wê çin wên çima pêxemberê îslamê keçeke neh salî serê te pê ketiye. Bi keça te re zewiciye. Keça te bi zorê şitestandiye keça xwe nediye de. Hatiye dawil keça te kiriya. Serê te pê ketiye serê te jê têşê. Keçik razî ye bavê keçikê îhtîraz nekiriye. Ê wî wextî kesî îhtîraz nekiriye kesî ji pêxember re nekiriye eyb. Kafirê hingî ji te kafirtir bûn. Got eybî û kêmayîkek tiştekî bêrêtiyek hebana wa kafira ev rê nedda te bi hêviya te ve nediştin. Wa kafirê mezin Ebû Cehl û Ebû Leheb tiştek behsa vê nekirina, tiştek winêna 20400 sal şûnda te bê werê ma çima ez ya serê te pê ketiye. Tu îman bawerî bûyî pêxemberî naniye me pê aniye serê te pê ketiye tu çi jî da keça dergûşê re dizewicê bi a 40 salî re dizewicê bi bi a kê re dizewicê te çi jê da. Rebê alemê pêxemberê îslamê çi kiribê Di qenc dikin û di cihê wê de dikin û bi hikmet dikin. Navekî Allah Teala Hekîm e. Qediya çû. Belê. Tu qebûl nakî qebûl neke. Baweriya te bûyî pêxemberî nîne nêne. Ma bi zorê me negotiye were qebûl bike. Lê çi serê te pê ketiya? Ma çima halo zewce? Zewce zewce korî ma yanî çi serê te pê ketiya? Ez nikarim serê kêlîkê cewaba we û vî tiştî bidim. Allah. Merhaba mamosta, merhaba. Tiştek nedibe Seyda. Nabî ji vî kafirî berdin ya. Seyda ez karim te bigotim. Seyda pirseke me heye Seyda. Silav û rêz. Kerem ka. Seyda tu evqa alimkî têgehiştî tu evqa alimkî miletî agahdar dikey. Ji bo çi mesela pêşiya saleke tu li Stuttgartê tu sixilmîşî kafira bibûyî? Ez vê pirsê ji te dikim. Neka tu jî here îşê xwe li ho. Te çi Selam aleyküm Seyda. Selam aleyküm Seyda. Me pirsek te pirsya. Kerem Seyda ji kerema xwe. Seyda în ricayeke min ji we hemî heye. Kesê ne pirsê şexsî jê nekin kêko. Seyda şexsî we çi eleqe te sibê çi xwariye dûl ku derê bû? Çima çi te çi jê de? Xurçka de te şexsî de. Belê mamosta Tenê te pê ketiye. Îca îş û karê min îne ez ber cewabê we yî. Ez te çima çûyî wê derê? Te çima gulekê spî li xwe kiriye? Te çima aqlê te şîn xwe kiriye û te çi jî da? Derbas be derbas weke bê Allah Teala arîkarê te be yani. Barekî barekî giran e mala te. Seydayê min min got ji te pirskê bikim te guhê xwe neda min. Kerema te bes digotin ez bêjim. Seyda li ser na li ser gotina em bê gelek milet tên di Quranê de gelek cara derbas bê yani Allah Teala amelê Allah Teala sîfatê Allah Teala yani Allah Teala munezzeha pak û temîza bê eyb û nuqsaniye yani wextê Allah Teala dibê Allah Teala axift yani ne weke axaftina me ya bi ziman e û bi wisa bi em bê bi bi em bê bi zimanekî Aynî wê. Ne bi vî şiklî tê fêmkirin. Allah Teala munezzeha pak e temîz e. Allah Teala weke Seyda tu bê tu bê xewnê de marê reş çi ye? Dîtina Allah Teala dîtina me û dîtina Allah Teala ne weke heva. Erê rast e. Yani Lên Allah semî'un basîr. Bira ka bes deqek ez gotina xwe bi dawî kim ji kerema te. Dibê inna Allah semî'un basîr. Yani Allah Teala guhdar e û hemû tiştî dibihîsê. Yani bihîsbûna Allah Teala û ya me ne weke hev in. Ê me em însan in, em mexlûq in, zeîf in. Em ne weke Allah Teala ne. Allah Teala nakeve bara kesî de. Allah Teala wahid e, samed e, ferd e, ehed e. Kes ne weke wî nîne. Ne weke wî heye û ne bi çava dikarê wî bînê û ne bi mêjî dikarê bigihiyê de tu wî nabînê û tu bi mêjiyê xwe jî wî nabînî. Yanî Allah Teala pak û temîz e ji nuqsanî û eyb û kêmayiyê. Ev sifatê Allah Teala em bêjin em îmana xwe pê tênin, baweriya xwe pê tênin lê em zêde em kûr û em kûr û dûr naçin. Yanî ji ber ku aqilê me heta bi derekê ye. Hana em bê ev telefona me heta sed heta serê sedî sed zêde wilo tu nikarê betarya wê de deagrê. Zêde wilo naçe qeweta wê heye. Hezar gêga heye zêdeyî hezarî derbas nake. Aqilê me jî wilo ye, mêjiyê me jî wilo ye. Heta bi derekê zêde wê em em hedê xwe derbas nekin, em di hedê xwe de bin. Divê çima Allah Teala meselen gelek pirs nadikin yanî yaw hedê te nîne tu nikarî ji Allah Teala bipirsê bê çima wisa ye û çima wisa ye. Allah Teala tişta bixwaze wê kê û kun feyekûn e tu tu kî tu hesabê Allah Teala dikî. Allah Teala Allah Teala wê kê û kes nikarê hesaba jê bikişênê. Yani Abi yani ser daim dêna iştexilin abi. gelek gelek yani gelek tên fikra wa de em bê zanebûna me û Allah Teala nexine bara. Belê, leyse kemithlihi şey ve Belê. Ev heft sîfatê Allah Teala yê qedîmî her çiqat di mexlûqata de jî hebin lê ne wek hebin. Mesela dîtina me û dîtina Allah Teala, bîstina me û bîstina Allah Teala, xeberdana me û ya Allah Teala, îrada me û ya Allah Teala, saxbûna me û saxbûna Allah Teala ne weke heba. Allah Teala dibihîzê. Ne ku weke me guhekî wî heye dibihîzê. Ya me ne. Sînorekî bîstinê heye em hemû tiştî nabihîzin. Allah Teala hemû tiştî dibihîzê. Û ne got haşa weke me guhekî wî heye ka bê. Yanî dibihîzê. Allah Teala gotiye dibihîzim. Em ê bê qebûl bikin êdî çilo dibihîzê em pey wê dê nakevin. Allah Teala ew berfirehiyê derheqê wê de ilmekî wilo nedaye me. Erê. Yekî ku bêna wela Allah Teala nabihîzê, nabînê ew dibe kafir. Xweda Allah Teala gotiye dibihîzim, ez dibînim, ez xeber didim. Xeberdana min mesela min Mûsa re xeber daye. Quran kelamê Allah Teala ye. Got bê kelamê Allah nîne dibe kafir. Erê. Eka kerem ka bê got nû hatine Yeman. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam. Te bê mo xewnê de mehr bibîne mehrê reş sê çar cara çawê alamayê çi ye? Allah Teala bi xêr û xweşî bike. Ez mana xewna nizanim. Ez ji xewna fêm nakim wana. Wa. Ha zêde pey nekeva. Ser xêrê bê û. Te de malê Seydayê min te ji memkê ji nika zanî te ji xewna nizanî. No ez nizanim. Xwe dihejîne û nizanim çi dikin û. Ez xewna nizanim. Min ji xwe re nekiriya îş. Nazim, kerem ke Nazim. Nazim. Wezîr. Wezîr kerem ke mîkrofona xwe veke. Ka moderator Seyda interneta wî ne baş e ya wezîr. Bêne Amed kê dişêne bişêne. Seyda Seyda ez û tu ez û tu ê dem bikeyn Seyda ez û tu ji hemiya xweştir dem dikîn. Ya zanî no besa mane hinekî dî mama civat ji min te tenê re çênabe. Seyda Seyda keniyê te şirîn e ez beş keniyê te hez dikim ha. Ez pir dixwazim bes tu bikenî. Çi karê din nekî ha Seyda. Bes ez dixwazim tu werî weşanê ji hev bikî û bikenî. Bes tu bikenî. Çi karê din nekî ha Seyda. Belê Seyda cezakumullah xeyr ez çûm mala. İnterneta min interneta min ne baş e min ê sualek ji te bikira. Nê de kerem ka. Nazim deng jê nayê mîkrofona wî girtiye qîn. Neka kerî temaşevanê me bişopênin jî. Ka hinde gula mula çîçeka ke Seyda ka sabir bike Seyda. Ka hinde gula çîçeka beybîna ji Seyda re bişînin la. Ka dostê me hevalê me kesek tune ariye li vira nîne hinde gul û çîçeka ji malay re bişîne. Hewsa hewsa mala mêzeke cemawerê min jî heye ha. Mêzeke çawa şandin. Walla malê we ava. Mala ka tu dua jêr bike. Mena. Ev ji te re dişêne gundî ne ji min re dişêne. Ji te re dişêne. Vana şaş fam kiriye. Mala vana zû fam nakin. Wallahî vana îşa fam nakin. Lê Seyda ferq nake em birê îmanê ne. Ma çi be hem bila ji min re werin. Ma ferqa min û te çi ye? An tu qebûl nakî? Ola deka. Aleyküm selam Seyda ser çava ehlen ve sehlen. Nazım ew nekin. Menaf kerem ka menaf. La menaf dengê muzîka dengê muzîka tê. Seyda ka ez ê pirseka din bikim Seyda. Ev pirse yani ez zara bêjim pirş min têkirin ez nizam bersiv bidem. Dibêjin pêxemberê me silat Xwedê li ser bin hatibû sunnetkirin an na? Herkê hat be sunnetkirin kîjan temenî de yani sala wî çend bû? Tiştekî weng heye mesela insan cevap bide. Dev ji vê pirsê birda. Seyda herkê li şûnekê pirs ji me hate kirin ez çi cevap bidem? Ya deka dev ji vê pirsê birda. Ê bila ê Müslüman bê. Ê Müslüman bê. Selam aleyküm. Vê pirsê ê Müslüman vê pirsê nake. Selam aleyküm. Dike şiklekî dike ev axleb ev va kafira te ji va kafira te bîstiye. Vayê got tu çê civata wa wa kafirê got tu bi wan re xweş î. Seydayên pirsik mişte heye deqa ke misade bikin qisûrê nenêrin. Erê dev ji vê pirsê berda. Ê kerem ka Nazim. Bêje bê ma goho yek bê ez Musliman im û herê li civata yekî kafir bisekinî Seyda. ew ê kafir ziman dirêjayiya Îslamê bike û dengê xwe neke, rexnê lê neke, tiştekî jê re nebêje, emrê marûf neke, nehiya munker neke, ma gelo halê vî Muslimanî çawa ye? Dibê ez Musliman im û li civata yekî kafir disekinê Ew ê kafir jî bi her awayî dev tavêjê Îslamê û ne xema wî ye û hê jî jê re dibê bira û kekê û mamosta. Ma gelo rewşa wî çawa ye? A vê bipirsa. Belê. Ber bî nika dê Seydayê ma. Min xeber da neyse Ka Nazim kerem bila bêje Nazim Nazim. Seyda bi zimanê te yekî xeyrî muslim. Dilbirîn, hezar Seyda rehmet yekî xeyrî muslim bi yardimê bi yekî musliman bike. Ew dibên yardim, ew dibê yardim em dibên xêr. Xêra wî qebûl dibe ki vî ê misliman rajê yoksa Ana nabe. yekî kafir, yekî kafir alîkariyekî, xizmetekî, perekî, cilekî, xwarinekî bide mislimanekî bila misliman rajê de, karê rajê de karê qebûl bike. Lê ma gelo êdî ev qenciya ku kirî yanî ev alîkarî pere û xwarinê ku dane feqîrekî, mislimanekî Yan wekî dî kafirî kafirkî alîkarî kiriya. Li cem Allah Teala roja qiyametê xêr jê tê wê cennetê bînî yan na? Na nabînî, xêr jê nayê. Lewra Allah Teala dibêje kî, Ellezîne amenû ve amîlû's-salîhatî, ewilî îman peyre emelê salih. Evanê kafir dibê, Wellezîne keferû e'malûhum keramadin, evanê kafir dibê emelê wa kirinê wa tev weke xweliyeka ku rojeke bayî ti li ber bayê berdê. Dibê habîtet e'malûhum, dibê. Emelê van kafira kirinê wa û li sere sere qencîne ku kirimî jî hemû dişewitin. Yanî ev qencî heta ku li cem Allah Teala feyde bike divê ku baweriya te bi wî Allahî hebe. Yanî çilo baweriya te bi wî Allahî hebe tu dînê wî, Îslamê, pêxemberê wî, kitaba wî te qebûl bike. Dema ku tu vê qebûl neke baweriya te bi cennetê nîna, baweriya wî kafirî bi cenneta Allah Teala bi dînê Allah Teala nîna. Îdî wê çawa îdî herê cenneta Allah Teala? Na xêra wî qebûl nabe. Yani ê feqîr dikare raje pêrî. Ya got tu musliman jî dev ji dev ji kafirtiyê berde nazim ez ê tiştekî dî ji te re bêjim. Welew yekî musliman jî be. Ha na ez musliman im elhamdulillah. Ez rabim alîkariyekê ji te re bikim. Min perekek da ta. Ez alîkariyekê ji te re bikim ku niyeta min ne ji bo Allah Teala bê, ji bo nav û dengê dinyayê, ji bo pesnê dinyayê bê, dîsa xêr ji min re nayê. Mêze mêze. Ez Misliman im. Min rabû alîkarî li te kir, qencî li te kir, min pere dane feqîra. Lê min ne ji bo Allah Teala kir, min ji bo riyayiyê kir, nav û dengê dinyayê kir, dîsa xêr ji min re nayê. Ê dê îda bê kafir qet û qet hay hay û xêr jê re nayê. Ez vê dizanim ji xwe re. Selam Ê bo. Aleyküm selam. Seydayê min, pirseke min ji te haya, Tamam me fehm dêw kir bavê Seyda min nînin, malî ava xwe dişterazî. dêw bavê min nîna sêwî ma ez yetîm im. Ê musulman mesela min reqne dike û ê yahûdî destê xwe ser dênê ser serê min min xwedî dike wê çawa çêbê? Ana min bersiva te da, ana min bersiva te da. Ya çima her tim ya derdê we ne fam kirine. Derdê we îlleh hûn hûn îlleh hûn terefê kafira digirin. Yanî îlleh hûn dixwazin ku wilo kafira qenc bidine nîşandan, kafira wilo baş bidine, kafira mexdûr bidine nîşandan, kafira Seyda hal wine. Ya zekar îşê xwe li wo. Aciz neke Seyda. Ew ser wa de xweş dikin. Yekî mus ez yetîm im, ê misliman guh li min nake, ê kafir hej min dike. Ev niyeta te ne ji bo elmandinê ye. Ne ji xwe min ha bersiva te da. Îlleh tu dixwazî ku wilo hûn kafira wilo qenc bidine nîşandan. Ha kafir hal wina û kafir nizanim çilo ne. Ew kafir çi jî bike xêr jê nayê û qediya çû. Kafir taliya talî cihê wî cehennemê ye. Hûn pey dikevin. Ma hezar carî gotiye. Qenciya mezin ne ew e xwarinê û cila bidê te. Qenciya mezin Rebbê xwe nas bike, îmanê pê bênê. Vê qenciyê gonê nê ci ew qa qenciyê dî pûç in, pûç in, dişewtin. Seyda ez ê ez ê hevalê gundî sewalek ji te kir ez ê wê pirsyarê ji te bikim te bersîv neda ji bo çi? Ha gava bi vê misliman îdî hingê emelê wî qebûl dibe. Go pêxemberê me ez silavê Xwedê li ser bê. Got sinet kirin ya sinetkirî çêbûyî got ez hinek ji min sewal dikin. Wala ez vovana ecayîb in. Seyda tu dibêjî wê pirsê neken ew tê eynê pirsê dike. Ê birana hûn şaş in keko. Dema însanek dibêje va mijara de dernekin wê mijarê dernekin. Ya de ka bindî ka xatirê te ka oxir bê ji te re bes e. Seyda ez herim wala Seyda ez ez ew dibikem dilê te têşe dema ez li vir ez barê me tu aciz bû ez ê herim Seyda. Seyda ka duayeke îmanê ji min re bike Seyda. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Ya Rabbi Seyda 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 tu çi dibê rojek ez te ez û tu û ew Seyda Musa pev re dem bikin WhatsAppê em wisa hindek werîne ortek yanî wisa bêrezî hemberî me nehê kirin. Na wala dilê min Seyda li ser ew ê em wisa Seyda bibe xeyb. Zanî ew ne li vir e melaîketê wî li vir in ew guneh e. Em haniha qala wî bikin ez dixwazim dem bikim ser wî. Vallahi ez dixwazim. Kafir ser kafira re tê. Estağfirullah. Ya Rabbi Xwedê herkî ez kafir bim tu min be cehenemê. Ya Rabbi heke ez ne çi bim ez ne kafir bim tu min be cenetê. Seyda ez û tu herine cenetê payê xweş be li wê derê. Wellahî sabrê min pir te tê. Tu wellahî. Nêzeke wellahî Seyda ez pir hez dikim bes tu bikenî. Çi karê din nekî li ser va weşana. Bes kenê te li xweşiya min pir diçe. Hem şirîn hem Bo estağfirullah wellahî seyda ez heneka nakim. Ez ji dilê xwe dibêjim. Neyse seyda ka mêvanê nû hatîne ew bila ew jî dem bikin. Ew arî min jêr got gula ji te re bişîne ji min re şandine ew hatiye çima weng kir? Ka jê pirs bikin. Selam aleykum. Silav û rêz û hurmet çawan. Walla min bo her du ka firê kirin gundî min bo seyda jî firê kirin min bo te jî firê kirin. Bo seydayê got hemî ji min re hatin. Wellahî seyda ez va îşan nizanim. Nimanê ew ê bo te tu di şirîkê te cika ew nîveka wî ya. Saxbê seyda seyda bes seyda wextî mêvanê te tên min dît tu geleka tê de dihavê. Rast e qese ne bi dilê te ya. Bes nabêje bêje hema re xwarê ew bi ew ê biçî. Wextî tu tînê xwarê bicegê zeacawî dibê Ew tore ew dibê. modera key arî ew moderator tîn nexwarê. Seyda ez ê niha re va gula Belê hemiye belê. ji te re dîsa bişînim. Ew arî şaşî kiriye. Guh nede ser min. Çi qaş min re şandî ez ê ji te re bişînim Seyda. Na na Bes Seyda Tirkiye tu nîveka bikene te bikene diçî. Seyda ji min re. Wellahî çi qas tu bikenî ez ê gula ji te re bişînim. Xwedê. Seyda e, Seyda ez gele wextê we nabirim. Seyda Seyda ez gele wextê te na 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 birim. Pisyara min. Heriş dîniya hedîsa de Quranê de rastî bo viyana axa xwe, axa welatê xwe, niştîmanê xwe, mirovê xwe. Meselen eskerekî biyanî hatiye û welatê min dagîr kiriye û axa min gundê min biriye. Lê hindek axayê min, mesulê min harîkariya dijmin dikî. Guneha wî li vêrê çi ye? Yani hikûmeta me harîkariya dijmin dike û em ji gundê min, welatê min em derê xistîne. Her tijî her îşê xwe li. Ew çi digot Seyda? Wele em tê negihiştîn. Hikmet dîsa tu hatiya. La va hikmet e jî pir xweş e ha Seyda. Carna xwe ew dike ema ew jî xweş e ha ne xerab e. Ya mesela heyra yanî ke eno hûn tenê hûn kurd in hûn dawa heqê kurda dikin ez nok ya ez ji we û ji wa partiyê we ji sed partiyê weke we ez kurdtir im. Kurdîtiya ku ez dikim Xizmeta ku ez ji miletê kurd û zimanê kurdî re dikim, bi qasî ku ez hej kurda û zimanê kurdî û miletê kurd dikim, ez ji wan re menfîetê dikim û tev jî û nîvê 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 çaryeka min û nikarin bikin. Dilbirîn ka Seyda ka bêje Dilbirîn bêje motê xwe bêje bêje motê xwe ma çima me tavêjê. Me ne xeber nekene ma me tiştekî fehs negotiye çima me tavêjê. Ya min tavêtî ya min tavêtî ana ya tu çima A Hikmet, kekê Hikmet tu tê tu çima nabê selam aleykum Seydayê re? Abê pêsîn got ev cara siya dilxwaziyê tiştê ne min tavêjê ya. Ha carek din bêje ka selam bike durist. Selamu aleykum û rahmetullahi berekat. Seyda walla tu şaşî Seyda ez vir re de tu şaş bûy Seyda silav dike tu cevab nadey. Selam Ya Seyda ez aleykum ve yekî rahmetullahi çêkem tu berekat. duwa çêkem. Seyda ez vî çêdikem tu diçî xirab dibî. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biraya Bisilman kekê Hikmet tu bi xêr hatî ser seran. Kerem ke kekê Hikmet. Sax bê hezar rehmet bê bavê te Xwe spas. gundî di oxir vê ji te re û ser çavê min re hatî erê Seyda wisa. rica dikem Seyda rica dikem Seyda mêzeke ez ê osa sîstemek çêbikem em em şevdu hez bikîn. Em hevdu Birê gundî birê gundî birê gundî Tiştê ku dinyayê de birê gundî pirseka min te heye. Were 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 gundî em ê bi hev re kelîma şehadet em ê ênin. Eşhedû en la ilaha Ilaha illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Ka hêdî ez û gundî dibî tamam. Seyda min yek kira Misliman an ne yekê kafir. Seyda zimanê xweş Seyda zimanê xweş. Ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Dibêje. Heyne. Eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Seyda Seyda te bi hezar car min re gotî tu kafir î. Ser manayê. Ha, dê werin. Biçîne eyb nebît. Em qala manawê bikin Seyda. Allah Teala pêva ez tu îlahê heq qebûl nakim. Ez bawer dikim bi qelbê xwe bi zimanê xwe îqrar dikim ku ji Allah Teala pêve tu îlahê heq nînin. Û dîsa ez bi qelbê xwe bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Nebêje. Seyda. Birê gundî pirseka min ji te heye. Kekê Hikmet rast e mijareke pir giring e ser sabir ke kekê Hikmet. Sabir ke kekê Hikmet rica dikim sabir ke Seyda dema deng dike hûn deng nekin. Seyda ka emir ke bêje ez yaweş yaweş bêjim an. Bê ez bi qelbê xwe bawer dikim. Ez bi qelbê xwe û mejûyê xwe her du ka jî bawer dikim Seyda belê. Û bi zimanê xwe îqrar dikim. Îqrar dikim belê. Û ji Allah Teala pê va. Û ji Xwedê bi tenê heke te kire Kurdî Ji Allah Teala pê va. Seyda wellahî divê tu dibê Xwedê. Em ê bên Allah dê hadê Seyda. Ji Allah Teala pê ve tu îlahê heq nînim. Tu îlahê heq nînim belê. Ji Allah Teala pê va. Ji Allahî Tealeyî. Ez bawer Seyda dikim Xwedê ku ji Teala Xwedê Allah Teala ji Teala Allah pê va. dê ke Seyda. Hikmet sabir, hikmet sabir. Belê Seyda. Dibêje ez bawer dikim ku ji Allah Teala pê va. Ez bawer dikim ji Allahî pê ve. Tu îlahê heq nînim. Yanî çu. Tu yanî çu. Ana? Yanî çu îlahê heq nînin. Tunne belê ê. Tu îlahê heqtir tunne. Yanî îlahê heq Allah e. Û dîsa ez bawer dikim. Û dîsa ez bawer dikim. Hikmet Muhammed Resûlê wî ye. Mihemed Resûlê Allah ye. Yê Xwedê ye bêjî. Aha. Êdî mana îlah çi ye? Îlah ew ê ku emr û fermana qanûn û nîzama ser serî însana çêdike. Yanî ev heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê ji Allah Teala pê ve nadime tu kesî. Em naden Seyda xwe xwe em xwe kafir nakin Seyda. Estagfirullah. Sela selam aleykum. Ez dînê Îslamê hemû dînê ji xwe re qebûl dikim. Xeyrî îslamê ev xeyrî îslamê ev qa dînê dî batil in. Ev dîne hemî batil in. Kesekî din tune Seyda. Ji xeyrî. îslamê Belê ev qa tabe dînê Seyda. dî batil in. Belê. Dibêje ji xeyrî îslamê ev Ji qa xeyrî dînê dî batil in. îslamê. Din batil in. Kekê Îsmet ka Êgo me ji xeyrî îslamê dînekî dî qebûl bike. Êgo ji xeyrî îslamê dînekî dî qebûl bike û dibe kafir. Estağfurullah. Ne Seyda, mêzeke Seyda. Di Qur'anê de çi dibêje? Seyda, Seyda ez îmana min kamil e hat Êgo ji werda. xeyrî îslamê dînekî dî qebûl bike ew dibe kafir Allah Teala jê qebûl nake. Allah Dibe Teala ji we qebûl nake hûn ji rêya Xweda Teala derkevin Êgo ya ji xeyrî Allah. îslamê dînekî dî qebûl bike ew dibe kafir an na? Dibe kafir Seyda nizanim yanî ez zelal ez bêjim yanî Xwedê Xwedê biryar dide kafirî ez ser wê dernakim. Tu Nara. Hoca Efendi var paşê Hoca Efendi. Seyda min ez iddiayê bixwînim. Selam aleyküm. Ya Rabbi, Selam Ya aleyküm. Rabbi, Ya Rabbi. Meze, meze, Rabbê tam min, müsaade bikin. Rabbê min Allah a. Kitaba min Kur'an a. Qibra min Mekke Medîne ya. Pêxemberê min Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem a. Ya Rabbi Xwedî te bê ve baweriya min ti reba nîne. Tu Rabbî, tu Yani Rabbî, ez tu kesî bi Rabbî. Rabbîtî qebûl nakim, heqê Û ez hakimiyetê û ti kesî rêveberiyê Rabbîtî nadime qebûl bayê ku nakim. bayê ku qanûn nîzama çêdikin va partiyê siyasî ez ji xwe re nakime îlah. Ez nakime Ya Rabbî. Rabbi ez vayê ku qanûn nîzama çêdikin ti kesî ji xwe nakime Xweda, ti kesî ji xwe nakime îlah, ti kesî ji xwe nakime Ez Xwedê raya Teala. xwe û ya xwe nadime wan û hej wan nakim. Ya Rabbi Ê Xwedî ku ji baweriya min sebebe ti kesî nîne. Başka? Heqê hakimiyetê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji xeyrî Allah Teala Resulê te ye qanûn û û nîzama em çêdikin. ebdê te ne. Ev ê ku ji xeyrî Allah Teala va partiyê siyasî ku qanûn û nîzama çêdikin ez wan red dikim înkar dikim hevalgirî Ya û Rabbi alîgirî Xwedê û pey piştgiriya wan pêxemberê nakim. me re pey pêxemberê me Muhammed re tek baweriya min Seroka Apo heye. Başka ti kesî dî nîne. Baweriya te mezin e. Hayra wala hûn e narast in. Me got me got selam aleykum lo. Aleykum selam. Hayra mezin e. Hûn dev ji îlahê xwe ji sixte naberdin ha. Erê hûn behsa Allah Teala dikin lê bi Allah Teala re hûn îlah ne din jî hûn partiya xwe serokê xwe hûn dikine îlahê xwe. Heta hûn wî serokê xwe ser Allah Teala re digirin. Hayra îman wilo Allah Teala qîma wî şirîka nayê. Ez ê tiştekî bêjim ya. Allah Teala bê muxlisîne lew dîn dîn xalis ji Allah re bikin. Bi dînê Allah Teala re dînê du kesî dî qebûl nekin. Hûn ê behsa Allah Ebû Cehil jî behsa Allah Teala dikir digot wî erd û asîman çêkiriye wî me xuliqandiya lê dev ji dînê bav û kala berneda. Ê we jî hûn ê erê behsa Allah Teala kin wilo xweş e ser ziman rehet e hûn ê bêjin lê hûn ji partiya xwe ji serokê xwe hûn de dest destê xwe jê nakişênin. Hûn Okulu değişti ben onu hiç mana we çê nebû. Gavê gunu hatina ya me zêde bi hineka re dûvdirêj kir. Gavê gunu hatina güneş. Hoca Efendi di derfetê dê me deqa Nasıl gidiyorum? Saateke min sekinî me. Ahmet Güneş bila biştexile. Ahmedo. Güneş tine ez İsmet Güneş'im. Ha İsmet tamam İsmet. Ha, selam aleyküm. Ya da Ahmet da dönün. Kesek Xwedê inkar nakî. Xwedê û pêxember kes inkar nakî. Yalnız ez sibê ji te bêjim. Deh heb weke te, mellê weke te hebin ku misilmantî namîn. Te her kesî ji wir tavê jî. Tiştekî rast di cewaba wî nadî. Gava ku tiştekî tu siqişmiş dibî tu wî dibê teq tavê jî nahêlê ku cewabê bidî. Min jî bavêje. Dayê tu jî here. Em ê dîsa bêjin, yê ku îslamê dîn qebûl neke ew kafir e. Kesê ku zimanî wî negerê nebe wele kafir e ew jî weke wa kafirekî heta. Got tu bûyî musliman ki divê ku tu hemû tiştê îslamê qebûl bikî. Helalê Allah Teala helal qebûl bikî, heramê Allah Teala tu heram qebûl bikî. Bê Allah Teala ji kê ne gotiye kafir, got tu jî ji wî re nebê kafir, naxwe tu jî hevalê wan î tu jî kafir î. Allah Teala ji kê re gotibê qenc dibê gotî ji jê re bê qenc. Allah Teala ji kê re gotibê pîs dibê gotî ji wê re pîs. Medê min kur û nekir devê wî negere go bê ê ne misliman kafir in ê go dînê îslamê qebûl neke û kafir e. Kur û nekir devê wî negere. Lewra qelbê wî bi hûr ve ye. A weke papexaneke eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resulullah rehet e. Ev gotina we ya munafiqtî ye hûn dirûtî dibêjin. Ez zanim gotina va we de. Çi Mela heye? Abdullah. Wa Mela Abdullah. Kerem kan. Wala tu zilam kî bênamûsî. Daha iyi ticare işi. Hoca Efendi êvar baş em derfetê dê me deqa kem deng. Kerem kan. Hoca Efendi em Kurd in. Û em misilman in. Elhamdulillah ez jî misilman im ez jî kurd im. Em misilman in. Bes birayê me misilman me qebîl nake. Tên me dikujin dibî hûn ne misilman in. Tên darê me dibirin dibî hûn ne misilman in. Ma em ê çi bikin yanê? Em dibî hûn birayê me ne dibî hûn ne birayê me ne. Em dibî em cîranê hev in dibî hûn ne cîran. Tu qetil nekiriya. Ya bi Xwedê dibin saya Allahu Ekber rayata we rakirine û me. Na na misilman zulmê nakin. Ev ê ku tu dibêjî ne dewleta îslamê ye. Ev jî dewleteke weke partiya wê layîqî demokrat e. Çima min fêm nakin? Partiya ku tu xwe pê girtiyê bê çi fikir û mîjiyê wê çi ye, ew dewleta ku tu behsa wê dikî ew jî eynî wilo layîq û demokrat e, komûnîst û sosyalîst e. Îslam ew e, misliman ew e ku hemû tiştê îslamê qebûl bike û dînê Allah Teala qanûn û nîzama wî li xwe qebûl bike. Di dewleta wî de ku îslam, Quran ne hakim be ew dewlet ne dewleta îslamê ye. Wî wî nekine misliman. Çima wî yanî hûn hêmo îslam nas nekiriye do. Ane. Ma wê got ew dewleta got jê jê tu behs dikê got ne bizina Amerîka bê ne bizina İsraîl bê nikarê qebzekê saetekê werê di Efrînê de û di Sûrî de bisekinê. Tamam. Ev dewtê Rojhilata Navîn hemû xulamokê Amerîka û Îsraîl in, Tirkî jî di nav de. Xulamê di bin NATOa wa de ne. Bê zina NATOyê, bê zina Amerîka û Îsraîl nikarin nefesê bidin bistênin. Yanî Amerîka îro hatiye li Sûrî de bîqa şerî dike. Nora, got îro ji Amerîka bixwaze di nava saetekê de bêheydê ji Tirkî re bêje bêheydê derkeve wê derkeve. Û wî got derke bê bikeviyê de ketiyê de. Bê çawa Saddam bi izna Amerîka kete Kuweytê de. Saddam bi izna Amerîka kimyasal avête Helebçeyê û ewqa Kurd kuştin. Peyre îdî Amerîka jê re got tu çima ketiye Kuweytê de. Îdî ew jê re de. Îro yê got Tirkî kiriye Efrînê û Sûrî de dîsa Amerîka û Îsraîl e. Û wê got bê siba jê derkeve jî dîsa ew e. La û neyarê xwe yê heqîqî û nas nakin. Ê û neyarê xwe nas nakin. Seyda şev baş. Selamun aleyküm. Ser çavan û selam. Seyda izna te hebe tu dikarî modê bidî me mod. Ben karim te bikim moderator. Şev baş Seyda. Ahlen ve sahlen ser çavan. Seyda pirsek min ji te heye. Tamam tamam. Ne tu nikarî cewabê jî nede. Ê em jî Kurd bisilman in û em nav çar dewletê bisilmana de yê. Her çar dewlet jî me dikuje. Tu ji bo çi hebî ser vêya napeyîve? Na niha min bersiva wê da. Ev dewletê ku tu dibêjî ev her çar dewlet ne dewletê îslamê ne. Xwaz dayîn bibêjim. Ya ma tu tenê tê kuştin ez jî tê me kuştin ez jî kurd im. Yanî tu dibê qey hûn tenê kurd in ez ez ne kurd im. Ya ev zulma ku li te dibê li min jî dibê. Ev dewletê ku te û min dikujin ne misliman in, layîq in, demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in weke partiya ku te xwe pê girtiye. Ew partî pê çilo zihniyeta wê layîq û demokrat û komûnîst e, sosyalîst e, xeyrî îslam e. Ev dewleta ku tu behs dikî ev her çar dewlet jî dewletên layîq û demokrat in ne dewletê îslamê ne. Bes e yanî. Yanî hûn tenê hûn xwe dikine kurd yanî we kurdîtî we kiriye tapoyê xwe yanî. Ez daîm behs dikim yanî. Belê. Ha Seyda jî bira werê. Seyda kerem kesê ne. Silav û rehmet û bereketa Allah Teala li ser te be. Ev dem û hemû demê te xweş. Allah be Seyda aleyküm selam ser çavan. Seyda destûra Seyda be. Bi destûra Seyda be ez ez jî ez ê pirsekê Seyda bikim. Kerem kesê ne. Keremdar bin yanî bi rastî li qederê ku ez te dişopînim û ez te dinasim û ez te dizanim hem di ola xwe de û hem jî kê di kurdîtiya xwe de însanekî sadiq a. Bes wextê ku ez li şopenerê te ya jî van Kurda dinêrim dijminaya te dikin gelo ma ev sebeb ji çi ye? Ji wan e an ji te ye? Wala Yani Seyda tiştê ku min fêm kiriye tu çi qajî mesela em ê bê evane dawa dibê heq û mafê Kurda ser çava. Tu wî da wî tiştê ku daw dikin tu hezarqatî wî tiştî jî tu bênê destê wan e. Tişta ku ew dikin ji bo wê dawa xwe ez ê bêjim tiştê ku ew ji bo dawa xwe heq û mafê kurdîtî ê heq got dikin tu ravê hezarqat ji wan çêtir û baştir jî tu bênê ji wan e dîsa qîma wan nayê heta tu zihniyeta wan partiya wan serokê wan îlahê wan û rebbê wan tu qebûl nekî yanî ha halo di wê dawê de tu çiqa jî tu tu bi sureta teyarê jî te ji tu pêş ve çûbê ew wana qebûl nakin. Yanî derdê wan ne ew e bê heyra vaye ne me dawa kurdîtiyê dikir me dawa heq û mafê kurda dikir aha vaye vaye ev evî Abdullah Kurdî ji me re heqê kurdîtiyê anî de êdî temam e dibê na dibê dibê bênê jî got tu dev bavêjê partiya me tu neyarê me yî tu ne lê got tu wî mafê kurdîtiyê tu newênê jî tu tiştekî jê re nekê hema tu çapika ji partiya wan re bidê tu tu îlahê wan rebbê wan serokê wan mezinê wan tu qebûl bikê ê tu dêne ser serê xwe nabine dujminê te mesele ev e ez wilo fêm dikim. Sedema di îslamê de qayda û qurarek heye ku tu şexstî ya jî kê tu partîkî ya jî rêxistinekî ya jî malbatekê tu ew bike tu teyî cîhan şumûl yanî îslam evrensal e seyda. Însan genelperî tê îslamê bêje kê qebûl kiriye kiriye kê nekiriye dilê wî ya. Yanî weke ku Xweda Ezze Wecel ji pêxemberê xwe re silavê Xwedê ser bin Jê re got gava got tu hêrs bibe û bibe tu kes li der û dora te namîne. Yanî hinekî mirov prensîbê îslamê jî ew bike. Bi rastî dîsa ez dibêjim, ez dubare dikim peyva xwe û ez li ser vê disekinim jî. Bi rastî kurdîtiya te ji ya min bêtir e, saxlamtir e û tu sadiqtir e. Û vanê got slogana davîjin û sloganîkin. Got dijminê ola îslamê ne jî bi rastî bi qasî te ne kurd in. Lê û di ola xwe de jî hakeza. Lê bes ez dinêrim ku temamê kurda te kirine hemberê xwe û dijminaya te dikin û bêexlaqiyê li hemberê te dikin, gelo ev sebeb hinekî ti jî kê ne sebebê vî tiştî ya? Walla Seyda nabê ez jî bê sûc û bê xeta ma belê ana ev qaîdê va partiya hemû ewlê gote ji partiya wa te xeber da wê binen dijminê te îro Êdî çima bêtir kurdê me ji bo ku dibine neyarê min? Ji bo ku ez her tim weşanê xwe, wazê xwe bi kurdî dikim, yanî xwe xwe dinê min kurdî ne. Êdî kurd ji min fam dikin, kurd têne pêşberî min. Êş yanî ê ji wa partiyê tirka kes nehatiye kî. Yanî ji xwe ji wa partiyê tirka adiz in. Wextê ku parastina wê partiya tirka bike ez ê behsa wê jî bikim. Ê ti kesekî parastina wayê tirka nehatiye cem min ku ez behsa wê bikim. Her ewê ku ê parastina ê goya kurdîtiyê dikin ew tên ya caba wan dim dibê qey dê ez dev tabêjime wa tenê dev nabêjime wayê dinê. Ya wa heyna ez neyarê hemûa jî me. Ez ji hemûa jî hez nakim. Selamun aleykum pirsek me heye seyda. Yanî ê ku tên hemû ew in. Evê dî nehatine bila wê dî werin. Demejina ez mijar nayê ser vayê dinê. Hinek terefdarê wa de bila werin parastina wê bikin ez ê dev babêjime wê jî. Ê her yê ku tên parastina vêya goya mafê Kurda dike, parastina wê dikin ê ez jî mecbûr mijar tê ser wê. Rast e were Seyda yanî bi destûra te ve yanî îslam prensîbê îslamê mirov qala şirkê dike, mirov qala kufrê dike, mirov qala pêxember jî silavê Xwedê li ser bin ev tişt digot yanî navê Benî Qeynûqa navê Benî Qureyze navê gava ku ev Qala şirkê dikir navê wê va qebîlan nedigot. Heta Abdulê Kurê Umey di serokê minafiqa bû ayat Xwedayê Teala wî şiyar kir ku filan kes filan kes filan kes navê çend kesan jî jê re got dîsa jî diyar nedikir heta ku Emer zanebûn ew. Seyda ew delala ew bezo yê nê Seyda zine te hebe zin cebe bo wî bigî Seyda ev ew nêkin munafiq erê lê kafira mecbûrin nabê yanî miletê me Hê fêm nekiriya evan partiya taxût in ez heta tu bi nav nekê fêm nakin. Mela ez dixwazim pirsekê bikim. Wala taxût. Taxût ti Quranê dibêje ji wan re, ti eyatê dibêje yanî ti qala taxût jî dike û ti daîme jî taniye ziman ti dibêje ji xeynî Allahu Teala kesekî yasayê qanûnê. Evana kafirtiyê dikin. Yanî hemû partî jî ne munafiq in. Ji munafiqtiyê derketine temam. Yekî munafiq bê em wî em dîrek min navê wî nabêjin. Em ê bi nîşanê munafiqa ev in ev in. Erê lê belê evana ji munafiqtiyê derketine. Ev ne munafiq in ev eşkere kafir in. Mela pirsek min heye ji te. Elbette ez jî dibêjim, ez jî dibêjim dibê ez jî dibêjim go kesê go bi qanûna îlah, qanûna Allahu Teala go nemeşîne dixwazî bere kurê şêx û mela be dixwazî misilman be navî îslam be bi navî çi dibe bere bibe elbette ez jî dibêjim ev şirk e ev kufr e ev taxût e. Ez vê em vêna em tev dibêjin û emrekî îslamê ye. Bes mabesta min tişkî dî ye yanî. Belê Seyda belê min fêm kir yanî. Em genelperî biştexlin Seyda. Genelperî biştexlin çi lewra ez dêşim ez dinêrim Kurdîtiya te ti îsanekî sadiq e. Îslama te ti îslama xwe de naqoqî nake ti minafiqiyê nake heqîqeten ti ne eyat firoş e ti îsanekî musulman e. Ti qanûn û nîzama îlah pêve tiştkî ti qebûl nake ev heqê te ye û ev emrê Xweda ye li ser te. Lê ez dinêrim ku van kesê ku alê sewm û selatê ne Xwedê giravî musulman in mêşk in zarokê musulmanan e û kurdê te ne ji qewmê te ne temam dijminaya te dikin gelo ev çi ye şaşiyek di vir de heye. Wala Seyda hê Xwedê ez nizanim ez çi bêjim Seyda. Mela ez dikarim pirsekê ji te bikim ya. Belê kerem ke ka kerem ke. Ye, Pirsa min e ya Kurdî an ya Tirkî ye. E, Pêşiya ku Hezretî Muhammed nebe pêxember înanca wî çi bû, baweriya wî çi bû? Ku tu bizanî cewab bidî. Divê tu bizanibî. An derdê te ne elmandina. Vê got ka tu zanî an tu nizanî. Tu bizanibî cewab bidê. Na ez nizanim. Belê. Derdê te ne elmandina. Derdê te tu heqaretê li pêxemberê Îslamê bikî. Şeklê pirsa te hawayê pirsa te û şeklê pirsa te û ji dengê te hate nîşandan ku derdê te ne elmandina. Tamam. Selam aleyküm. Derdê te munafiqtî û pîsîtî ye. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ez Tirkî haber de anca wisa derdê xwe bikarim ji te re bêjim. Ulan bi kurdiyata xwe şamê fêm kin no. Tirkî nizanî ha? Na na te em ê fêm kin no ka bi kurdî biştexile no kurdiyata baş. Ez bi tevhîdê wa salekî ez ji tevhîdê dizam tevhîd anlamış me. Yani Xwedê heqîla em bînin cî inşallah Xwedê yardimê me ke inşallah di wî rêyê de. Yani ku hem ne ketine vî rê mesela daha önce di TikTok daha şeş heft sale. Ez TikTokê de video mesela min dikişand dikişand aynen xwe muhafaza dikir ama yani li mêş dikir ew ku ama disa di heyata me de şirk hebû. Yani min disa oynet da yani ana gorey diyanetê nebû min disa jî. Ama ku meriv tevhîdê zanî meriv tam heqî re êdî îslamiyetê dizane. Tağutê red dike, şirkê red dike. Yani min ava salekê mesela tevhîdê re tanışmış me ez yaymış dikim mesela wexta di sosyal medyada yaymış dikim miletê me mesela cihê rehetsizî dibînin. Zora wan çi? Mesela meleyê gund jî dibînim mesela hanê ez ji wan re dibijim mesela hûn emrê bî marûf nakin hûn mesela hanê miletê re heqîqetiyê nabêjin mesela hûn nabêjin eva şîrk e eva kufir e hûn çiqas jî li mêşik in çiqas jî evî aha kin ku şirkî însanê hebe Xwedê Teala kesinlikle hanê hiçbir şekilde îzin nade ku bikeve cenetê. Ne wisa ye. Ama mesela oydayîn îro dînê îslamiyet de kesinlikle Şirk e yani. Hûn herhangi bir açıklama wî tune ne. Wisa ne Seyda? Belê eyn wisa. Ya oydayîn mesela hani çünkü hükmê Xwedê tu dî dest û yani ji bo wî jî min jî mesela hani aîla min jî zaf sıkıntı kişand. Ev çabayê me ji bo Xwedê bû ya Xwedê zane çok şükür. Me evî mesela ji aîleyê dît. Mesela melê hani kara tu mesela meriv çakî ew dikare bêje yani. Wala em ê qasî zanebûna xwe em ê bêjin. Em ê bêjin, xweşkatî em ê bêjin, de ge îdî kî guh li me kir, kî li me guh li me nekir. Yanî ma em ê bi çi yanî? Em ê bêjin, qasî zanebûna xwe em ê bêjin ji derdora xwe re emrê marûf nehiya munker bikin. Em ê bêjin îlla yanî îro fêm nekin wê rojekê dê fêm kin. Û fêm nekin jî em gune stû xwe dikin. Em ê bêjin bila em gune stû me derkeve dî kî biya me dike kî biya me nake me neçî. Rêda pirsek ji te kir. Eyûb pirsek ji te kir bawer im tu tê negihîşt. Got dengdayîn îro di îro di helalê hazir de di vê meclisa tagût de dengdayîn gelo kufr e an na? Ha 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 belê belê. Erê wela va partiyê siyasî ê ku qanûn û nîzama çê dikin tu herê raya xwe bidê wa tu jî dibê hevalê wa tu wa dikê Rebbê xwe tu wa dikê îlahê xwe tu dibê muşrik. Nara tabi evi konuya zam seyda tam olarak de Me mesela ana di vî sîstema hanî de meriv zarê xwe bide xwendin jî kesinlikle ew jî ew ne sıkıntî ne. O deydi. Hani yani ez aha anlatmışkım ji te re Seyda. Mesela ez wê ez nizanim yani. Mesela hani tağuti sistem heye. Ez ji xwe re bêjim mesela ez zaro bûm jî mesela ez mektebê de dixwendim enha 25 salî me. Em mektebê de wexta min dixwend sadece ji me re Atatürk yüceltmiş dikirin. Peki di vî tağuti sistemê de tevhid ehlî Ana ana. Hebe tevhid ehlî dibêjin tu Ana dikarî mektebeke mesela ku ne mekteba İslamê bê ku zarokê min hol wê dirê ne bi eğitim û perwerdeya İslamê bê min hol zarokê xwe neşênê wê dirê. Yani dibêje dikarî saqindirmiş ki hebe tevhid ehlî dibêjin evî. Ama yani di tağuti sistemê saqindirmiş peki. Peki son soruya kim işte raçet be Seyda ez evci persim inşallah bile heval ile persim zamanı ve ne Ev vata zêr meriv çêtkî 80 gramê ku çend aşmişkin nisab miktariye. Meriv dîrek gele zeketa wî bide yan sera sala derbaz û pay re bide. Divê ku salek sere bibûrî. Piştî ku giha nîsabê, giha nîsab destê te de çêbûyî dî divê ku salek ser wê nîsabê re derbas bê. 80 ye niha nîsab mîqtarı. Ya hinek bê 80, hinek bê 75, hinek bê 82. E yani doğan civara da ku ulaşmış bûyî mesele îro sala şûnda didim yan niha didim. Yani yani ku giha nîsabê û şûnda yani bû 80 û şûnda êdî salek sere borî zika tê dikeve. Ha yani niha nadim dîrek na sala şûnda. Na na heta sal sere borî. E tamam Xwedê ji we razî be. Cümleten selam aleyküm. Aleyküm Xwedê bin. Aleyküm selam. Ka ev Sofî. Sofî. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. La Seyda çima tu xwe aciz dikî? Xwedê ji te razî tu yek û du do xwe aciz dikî. Çima? Canım wê xwe aciz dikî ma wilo çê dibe? Lanetê şeytan bîne parî firebek xelqê pirskî kir pirsa wî jê re bêje. Tu zû xwe aciz dikî Ya Seyda. her pirs mesela pirs nehene pirsê münafıktî û şeytanî ne. Arê Ji xwe ana sadî lotî wî bûne münafık. Ez wî re tişkî nabêm lê tu zû xwe aciz dikî, tu seydayî gere tu parî fire bî, gere tu ilm goya tu ilm dixweynî seyda. Bava tu awa xwe zû aciz kê ê xel seydaya aciz biba. Ew ê xel nevêr bêje soriya Mesela ji bo ba gotinê te ez aciz nabim. Mesela aniha ji bo ba gotinê te ez aciz nabim. Şeklê gotina te mesela ez ji vê aciz nebûm. Na na ez xulamê te me. Nabêm tu aciz bî. Tişta bêje ez aciz nabim. Ez bên tu zû xwe aciz dikî tu xelqê. Hene moj hene moj hineka aciz dibe yani ew wilo heq dikin. Aliyê nexweş tê gotin. Wilo yani cih dixwazî. Ha na mesela mesela çima ji gotina te aciz nebû. Mesela te rexne jî li min kir. Te rexne li min kir. Ez aciz nebûm. Var rexneyê xwe zêde jî bike ez aciz nabim. Wa te jê nabêjim. Lê belê ev hineke dinê pirsê wa pirsê munafiqtiyê ne neyê elmandinê ne. Ez bi wara ez ê bavêjim ez nika dû dirêj bikim. Ana min ji wî awayê negot. Kerem ke. Sofî ka neştexlî Sofî. Ka Bilal bila kevirin kerem ke Bilal. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Seyda me duê cumar tesiyê divê pêxemberê me rocî dikir divê doxum gulya xwe qurtamîş kir tişkî wer heyî tune yî. Ê? Vê pêxemberê me cumar tesiyê divê rocî dikir divê doxum gulya xwe qutlamîş dikir. Hik mele No wer bê no tişkî no wer heyî tişekî no tune. nîne no no. No tişekî no İftira nîne. lê dikine dibê. Erê. Tişkî werê tune rojiya ku pêxember digirt rast e duşem û pêşema rojî digirt ew tişkî dibû ama ji bê ku rojbûna xwe pîroz bike tişkî wilo tune derew e. Belê. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê pirsê te derê te emme ez gelkî gelkî jê ez dikim xweş e û ekserî jî ez dikevimê yanî ez dînenmîş dikim me tişkî tenê yanîş me negê lê ev hinin însan Mîkrofona te girt çima? Te mîkrofona xwe girt. Te mîkrofona xwe girtiye. Weswese çawa diçe? Biya wesweseyê neke wê ji te herê. Carek, du car, sê car gote biya wê nekir wê dev ji te berdê. Lê gote biya wê bike dev ji te bernadê. Ya hikmet heyra a te nakirim weşanê. Yani tu dibê tu Allah tu dibê bawerî bi Allah Teala bi Xwedayê min Allah û tu dibê nizanim serokê min Apo nizanim piştî pêxember re Apo serokê min e. Ya tu çi dibêjî? Tamam. Serokê me yek Allah Tiş nabe, tiş nabe. Muhammed aleyhissalatu vesselam. Weke go kafirek ew hilde jorê kafirek hilde jorê ka bê çi derdî heye. Ne kur û nakin ji ya xwe ji ya xwe nayêne xwarê. Yanî îllah ew ew ka cehiltiyê ew te dît cehalet yanî bwara ew dev ji wê tişta xwe ya dewra cehaletê bernadin. Yanî ew asla li wê dirê ji wara qetiyen dev ji îlahê xwe yî xeyrî Allah Teala îlahê xwe dev jê bernadin. Ka bila ev xwe ama werê. Hesen, kerem ke Hesen. Seyda merhaba ji we re civatê tev de re selam aleykum. Êvara we tev de bixêr. Aleyküm selam. Rehmet lê û bavê te ji bo wezê te jî û wela gelek cara ku deng tê em jî te dihisênin. Xwedê ji te razî be ya rast çi bê te dibêjê wela ya dilê xwe te dibêje em behwer dikin ku tu wê dibêjê. Tabî carna tu xwe aciz dikî ema ew jî heqeten tu cihê xwe de xwe aciz dikî. Ez jî niha yekî camêrkî got ku wela çima tu xwe aciz dikî? Heqeten ez meclê minafiqî hinek sorîna dipirsin. Hinek tişt ne wilo ku aslında naxwazin bielmin jî wê tişkî ji te pirsin. Tu qenc dikî. Xwedê rêya xwe dewam bike û Xwedê ji te razî bê me pişte memnûn in rehmet lê û bavê te û civatê tev de. Îzî silav û rêz Selamu aleykum û rehmetullahi berekat Seydayê delalo min got Reb Rebê min a Xwedayê min a min Reb xwe re qebûl kiriye ez wî pê ve ti Reb tune, îlah nînin. Reb tune, Reb, Reb başqe ye, Allah başqe ye. Tamam ez wî pê ve ti Reb Xwedê pir e. Teala nînin Allahê min e Xwedayê min a Kurdî em bizin Xwedayê min a û dû vî re pêxember min qebûl kiriye Resûlê wî ye pêxemberê me ye umetê ye. Û dû pêxember ve min gotiye serok serokê min e ma çima tu aciz dibê Seyda ma tiştekî vê nakê de nîne. Tamam heyra ji te re pîrozek be tu kîjan serokê siyasî ji xwe re serok Na wela xwe nebe ez bike Müslümanım. ew dilê te ye. Yani her du Elhamdülillah her du Müslümanım çê Seyda nabin. kakê Her du min babet çê meraya. nabin. Na her du babet çê nabin. Ma çê nabe Seyda ma min nekiriye min nekiriye Xwedê hesa hesa min nekiriye Xwedê Teala min nekiriye pêxember min gotiye Ya serokê Xuda min a. manayê çi? Yê ku qanûna Allah Teala qebûl nake, kesê ku ji xwe re dînekî dî qanûneke din çêke, Divê ku tu jê aciz bî. Divê ku tu xwe jê dûr bikê, têkiliya xwe jê qut bikê. Allah Teala gotiye, mane la ilahe illallah te eva. Divê. Got Allah qebûl kir dibê got wayê dî red bikê. Bi Allah re tu yekî dî jî bênê qebûl bikê çê nabê. Yanî ê taxût bê yanî kesê ku qanûna Allah Teala qebûl nekê ez bim mesela min ez qanûna Allah Teala haşa min got ez qebûl nakim. Ê Metîna bê jî mesela Metîna Abdullah jî dibêje Xwedê Teala qebûl dikim pêxemberî wî jî heq a. Kesê ku qanûna Allah Teala qebûl nekê kesê ku layiq bê layiqliq demokrat bê komûnîst bê mîjiyê wî bîr û baweriya wî kî dibê bila bibê. Ya hana ez Ha niha ez. Ez bi heyra ez layiqliq im. Layiqliq demokrat im, ez komünîst im, sosyalîst im. Çok şükür selavat me. Dibe ku tu xwe ji min qut bikî. Gava tu ez hê jî ez çiqat bi heyra ez layiq û demokrat im, komünîst im, sosyalîst im, ez qanûna Allah Teala qebûl nakim û hê jî tu hej min bikî, tu têkilî û eleqa xwe û hevaltiya xwe ji min bir nebirî û tu hej min bikî. Ez jî dibêjim ya Rebî Xwedayê min, ya Rebî Xwedayê min, elhemdulillah, Na ew elhemdulillah, Xwedayê te dibêje kî? Ez elhemdulillah ez musulman im, elhemdulillah ez musulman im, ama seydayê te, seydayê te dibêje min, dibêje hikme tu kafir î. Ya Rebî Xwedê wê çawa çêbê? Ne seyda gotiye, Xwedê gotiye tu kafir a. Yanî Xwedê dibêje Xwedê çawa divê got ez kafir im? Hakimiyet ji ya Xweda pê ve te. Ti hakimiyeta beşerekî gava tu qebûl bike Ya kafir e Rabbî Xwedê ya gotiye Îlahî. ne seyda Ya gotiye. ewê got tu dibê serokê min a. Ew fikrê wî çi ye baweriya wî ne layiqliq a, ne demokrat a, ne komünîst e, ne sosyalîst e. Belê ê îslam va her çare qebûl nake. Ê ku îslam wa qebûl nake dibê ku ez jî wî qut kim. Ez xwe jê bibirim. Îslam vê dixwaze ya Îslam û kufr bi hev re nabe. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam. Hûn naxwazin fêm bikin. Heyra bi Xwedê yan ez nadime fêm kirin yan hûn naxwazin fêm bikin. Çawa yê rehet î Seyda? Baş im cano sax im baş im. Ha xweha Eysê bi xêra xwe min birayê Metîn bêne banî. Na na wî neynim. Bira bêne xalo mezina însanekî ew jî elhemdulillah musulman e gundiyê me ya. Ma Müslümanê çêlo. Ew dibê xwe dibêjê. Seyda tu pirsê me yani Seyda. Kerem ka kerem ka Mahir kerem ka. Zimanekî xweş çiqat însanekî bêne ser riya rast. Bisa bisa pirsê xwe bêjim bisa. Seyda ez ez bûm mêvanê hevalekî Yezîdî. Dengê min tê? Ê ê. Ê kahve maşuq kerem ka. Maşuq kerem ka. Selamu aleyküm Seydayê Mala Ebdullah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydayê Mala Ebdullah selamu aleyküm dengê min tê we. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Berê deng tê ser çavan. Hûn çawa in hûn baş in? Baş in can saxî Xwedê ji tazîm elhamdulillah hûn e baş. Min got hûn çawa in hûn baş in Seyda? Baş e baş e Xwedê ji te razî be elhamdulillah. Ma dengê min nayê? Belê belê tê tê dengê te tê min. Ê de kerem ka. Dengê te xweş tê. Min got cemaeta ev cemaet Min got ev cemaet çima Seydayê Mala Evdila aciz dike û çima wî aciz dikine cemaet. Xwedê ji kes wî aciz nake. Qur'ana Kerîm. Mêrê ji we re weaza dide, ji we re Qur'ana behsa Kerîm, Xwedê dike, Qur'ana Kerîm tiştê ku ayeta xwe Xwedê de emir gotiye çi? kiriye. Ez ê hê di deqekê Ji we deqekê. re dibêje Elhamdulillah çima Müslüman im. zara Seyda deqekê rehmet di bavê deqekê. Qur'ana Kerîm Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de çi gotiye mezin e na mezin e. Belkî Seyda bêje hikmet derwat ke. Tê de yas kiriye gotiye çi însanekî ji we re qenc bê rehbertiya we bike dûv sopa wî bimesin. Îro rehbertiya me kî dike? Ê Serok Apo dike. Tişkî wilo tine li ser navê ayatê û ser navê Quranê ayat ke bi vî şa bi vî rengî tine ya. Ya de ka behsê ya ya tu çi îftîra li Allah Teala neke ya. Ya yê ku berê te ji rîya Allah Teala bizîvirênê, berê te bidê komûnîstî û sosyalîstî û layîqliqê û demokrasiyê çawa Kawê tiştê qenc Quranê tê? hene çend ayeta jê bixwîne hele wa ayeta bixwîne çend ayeta tu zane bixwînî. Çi dibêje ya? Hedîs ke pêxember e silavê Xwedê ser bin dibêje dibê ku hûn sê heb Giha navdîr cîkî û bi rêkê ketin yek ji we bibe emir û rêvebiriya we bera bê kirin bi wî hewayî ew jî li ser mesela tifaqê û Ne seyda hevalan. ne zene ne hê jî. Ne mezin e ji bayê wilo re eşq mezin e. Hê jî fêm nekirin dibê ku em eşkere eşkere bêjin. Heyra wallahî û billahî mezin e hê fêm nakin ku ev serokê va partiya. Ji dînê Allah Teala derketine, ji Îslamê derketine, bûne kafir hê nizanin. Ya ewqa zerara dînî û dunyewî, madî û manewî dane wan hê jî fêm nakin. Em dibêjin jî di di meseleyê îmanî de kînayetî çênabe ya dibê ku taşkere bêjin. Em dibêjin nabêjin fêm nakin. Mezin Qur'anen mala wî ya, Qur'anen destê wî de ji wê Qur'anê fêm nake. La ilahe illallah got bêje jê fêm nake. Heyra mane la ilahe illallah çi dibê va taxûta red bika. Bavê te jî bê got taxût bê qanûna Allah qebûl neke dibê tu jî wî red bika. Neka em dev jê berdin. Merê rê nas kerem ke rê nas. Xeber dava bigota dawî te wî jê bavê te ha. Ya dev jê berde lo insanekî pûç beredayê ya. Neka pêş dengê te kêm e. Rê nas dengê te nayê dengê te nayê dengê te zaf kêm. Hayra Xwedê heta gondev ji va partiya bernedin. Bangewaziyeke min gelê Kurd heye. Bangewaziyeke min gelê Kurd heye. Seydayê Mela Evdila gava ku rêxistinek û partiyeke bi girêdayê bi netewa Kurd ya jî ya miletekî ya eşîrekê bi tenê li ser biştexliya û qal bikira bigota wela ev kafir e temamê Sîstemê beşer dibêje dibê ku xeyrî îlahî, yase û qanûnekê gava ku bimeşîne û xelk jî kê bibine tabi'ê wê nake, ev sîstem dibê kufr e. Xwedê gotiye, ne wî gotiye. Xwedê gotiye kufr e. Ê ku bi riza xwe, îrada xwe bide wî tiştî bi halîle ew kafir e. Dibe hevalbendê taxûtî. Seyda genel olarak vê dibêje lê ev kurdê ku dikevine va weşane va we temam yanî mijar tev dibe li ser şexsekî li ser rêxistinekê li ser hêzekê ev jî kê ne rast e bi zanebûn ev tiştê Anda bilayê ku werê belê Seyda bilayê ku werê parastina AKP bike CHP MHP bike bilayê ku werê parastina Erdogan bike bêwla Erdoganî qenca Îslamê tênê ez ê bê na ez ê redda wî bikim. Ê kesî natiya parastina wî nekiriye kî ku ez behsê ê ê parastina kî dike ez ez bi giranî behsa wî dikim. Ez bê hemû partî yek in heyra. Hemû partî komünîst in, sosyalîst in, taxût in. Seydayê Mela Evdê rast dibêje, gelekê me re ji xwe re bê Pêxemberê Xweda eleyhîsselatu wesselam Nebî Muhammed Pêxemberê axirê zemanê me re bê wî serokê rêbera ji xwe re çêneke. Yaw serokê ku diliya Allah Teala de Serokê me re ji xwe re çêneke me re. Yaw sehabî hemû serokê me ne. Ê ku biriya Allah Teala, ê ku bi qanûna Allah Teala me rêveber û yönetmiş bike, Emîrê me ne, serokê me ne, îmamê me ne, pêşkêşê me ne. Lê ê ku ne bi qanûna Allah Teala me rêveber bike, bi qanûnê komunîstiyê û sosyalîstiyê û layîqliqê û demokrasiyê bê, ew ne serokê me ne. Dev ji serokatiyê berde, divê ku em hez ji wan nekin û û eleqe û têkiliyê xwe ji wan qut bikin. Ev navê serok navê serokitiyê ji xwe ne navekê saxlem e je. Yanî Mera ji Seyda pêxember re ji nabêjin serok, mera dibêje yanî Seyda rêber. vê dibêje dibê Serok çi ye ca mera mera ji serok ev navê serokitiyê ji ne navekê ew ke, ne navekê baş e. Mera divê pêxember İslamî be. ummeta pêxember eleyhîsselatu wesselam. Seydayê min, min ti bêrêzî nekirin, min çima hûn tavêzin? Min ti xeber nekirine, min ti xeberê negot, Ya tişkî ez xebera fikrê xwe nake, em dibêjim. kûr nakin, em jê fêm nakin. Tamam ez tiştekî Heyra. bêjim, pekî ewqa pêxemberê me hatine sa 1124 hezar pêxember hatine dinyayê. Ê çima serokê Hazretî Yûsuf pêxember çêbû? Na serokê wî nebû. Berê bi nabûs hebû ço nebû? Na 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 tu iftira li Kete tu zindanê de nayê. 11 sal kete Gotina ev zindanê de. gotina Yûsuf Hezretî Yûsuf pêxember. te te ji devê hineka bihîstî hineka te Mezina dehf mezina didin. mezina. Ev Belamekî partiya we ev tişt gotiye te xelet te te bîstiye. Ev Na wala. newlo ye newlo. Yûsuf pêxember talîmat ji Allah Teala pê ve. Ji Allah Teala pê ve talîmat ji tu ebdê Xwedê negirtiye. Pêxember bû, Yûsif pêxember pêxember bû, pêxember te'lîmata xwe ji Allah Teala digirin, Allah Teala bê rabe rabe, bê rûne rûne, here here, were were, bê çi got Allah Teala çi jê xwestiye nuqte nuqte, milîm milîm, santîm santîm gotiye, te'lîmata xwe yek tiştek ji însanekî dinyayê negirtiye. Ev îhtîram bêbextiya hemû pêxember hatine ku taxûta red bikin. Îdî wê çawa Yûsif pêxember bikeve bin hukmê taxûtekî de ya? Nekete bin hukmê qirarê Misrê, qirarê Misrê tam 37 sala, 37 sala bin emrê wî de dişixulî. Na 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 ne na na bin emrê wî de neşixulî. Eva hûn nizanin, hûn îftîra li Yûsif pêxember dikin. Yûsif pêxember A hê nebûbû pêxember bi koletî wate ku na beriya pêxember hê bi zarokatî birayê wî wî avêtine çalê û pey re hinek karwanek hat wî ji çalê derxistin bin firotina li li Misrê firotin mezinê Misrê jî wî ji xwe re kirî û di mala xwe de mezin kir piştî ku Allah Teala êdî wî kire pêxember û şûnda qet'iyen we qet'iyen Wezîfa pêxembertiyê milîmekî santîmekê derneketiya û ji ti beşerekî ji ti evdekî Xwedê telîmat nestandiya, pêxember hemû dîrekmen telîmata xwe ji wehyê ji Allah Teala distênin. Em îftîrayê bêbextî ye. Hikmet, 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 Kadakaki, Hikmet. Hazreti İbrahim, Hazreti İbrahim li Urfayê çend sala bin di hikûmeta qirêr de çîk bû zulm çêbûyî de wê de baz da. Ew çawa yê çêbû? Minê, ji bo me misilmana, ji bê me momina îro Muhammed mînak e. Muhammed aleyhîsselam meclisa kufrê ya şirkê ya taxûtî ya Ebû Cehil û Ebû Leheb bakirinê got heyra were salekê em û salekê te û îxtîdar jî di destê pêxember tune bû hevalê pêxember silavê Xwedê li ser wan bin di li ser wê qûma germ û zikê wan tazî dihatine derbdan û îşkence li wan dikirin û zor û sitimkarî li wan dikirin. Ema pêxember qebûl nekir ku salekê ew salek ew îxtîdarê bimeşîne. Lê pekî pêxemberê me û umetê Muhammed pêxemberê me hinga ku zulm lê kirin, hinga ku zulm lê kirin, hinga ku zulm lê kirin eskerê xwe kompîle nêsiyandine cem qirarê xirîstiyana. Ka hêdî hêdî ka misade bike. Mêzena em dibê Tu telîmatê ji kafirekî bistênî tiştek e û ew kafir zulmê zorê li te bike tiştekî dî ye. Yanî qeweta wî misilmanî nîne ew zalim ew kafir zulmê lê dike û wî di bin de ye ew tiştek e. Ez divê tu wî neke serokê xwe wî neke serokê Tamam xwe go serokê min bêje min seyda go serokê min bêje min hikmet go serokê min bêje min hikmet mêz neka Xwe ji dûrî Îslamê bike, ez ê bêjim em ha xebera Seydayê min e, ev ne ti serok e. Ema serokê min xebereke wilo negotiye. Serokê min negotiye mêz nekin, serokê min negotiye rozî negirin. Îsraîl jî ji wa eskerê xwe yê Filîstîniyan re nabên mêj bike, li mêj neke. Ti kes nabên mêj neke. Lê belê dibê sîstema me, mîjiyê me, tûzika me layiqliq e. Layiqliq mana wê çê bila dîn eleqa xwe min newênê, ez çi yasax bikim çi serbest bikim ew a. Divê bila hakimiyet egemenî qaysi şersi ji millet re bê. Ê Allah Teala vê qebûl nake, vê çawa li mêjê ferz kiriye hakimiyet ji Allah re, Allah gotiye ji min re ye. Ê ev partî hemû partî jî wî heqê Allah Teala ji Allah Teala distên na na distênin. Mana gereke bêje te bên mêj neke. Hêdî hêdî ev dewletê Rojhilata Navîn hemûan jî serê ewil yan û niha jî li mêj yasax nekirina. Li mêjeka hema wilo wek hereketîtî sîporîtî dihêlin. Lê li mêjeke heqîqî nayênin tu bikî. Li mêja heqîqî çi ya? Got bê ez tuzika we, rejîma we, sîstema we ez qebûl nakim. Manaya wê li mêjê ev a. Neka ji wan re bêje bê ma wê misade bikin tu li mêjeke wilo bikê an na. Ya li cem wa ew qanûna çê dikin herama serbest dikin serbestê Allah Teala yasax dikin ya. Hayra ez û tu sena nayê nayê bes e. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kerem. Bu pirsa ku min jê heye Seyda. Bikirim ka bila avana jî. Ka Ehmed. O dengê min tê? Belê. Seyda ez 16 salî çûm o medresê. O du sê salî li medresê dimam. O medresa min baxlê Dalgıç kerem ke dalgıç. Dalgıç. Dalgir jî çû. Hesen jî çû. Ya ka bes vê hikmetî bes bênin. Pûç beredayî yanî pûç beredayî diştexilê. Em çi qad bêjin fêm nake. Dibêne ku ê Wela ê min çend Erdogan jî gotinê nabêje me kesî hene. mêj nekin. Wa bi xwe Ê mêj min dikin. Ê ê dayê min dê çend naxwe. gotinê me hene. Ê dayê Bangawazî Erdogan jî bangawaziyê mêj dike û û nabê û heta Quranê jî dixwîne. Tor serodekê te Quranê naxwînî û li mêj jî nake. Ê Erdogan li mêj jî dike. Ê naxwe êdî Erdogan em ê bê çi em ê bê baş a. Ê dayê dê naxwe Erdogan baş bike. Ew jî zihnêta wî layîqliq û demokrat a. Serokê te jî layîq û demokrat a eynî ye. Torî dî Erdogan ame bê wela serokê te çêtir a. Erdogan mêj dike Quranê jî dixwînê. Ê dayê dî çima naxwe? Dibê wela negotiye min mêj neke. Ma ji xwe niha nikare bêje te. Ma nabêje em em ne namûsa kesî ne. Seyda Ma ew ê nabêje gormêj layîqliq û demokrasî. Ma ew hêj ê vê gormêj pîstir dikin û çi dî heye? Quranê dixwînin û wilo wê wî tiştî dikin ewana ji wan kafir û û milhidê Ha li gorî dijminê dîn ez de gotina wî min got yanî îlla li mêjê dihat talî yanî kirin dibê kirin. negotiye min li mêj neke. Ma illa gereke Bi bêje her dibê li hal mêj neke. Ew meclisa taxût, ew sîstema taxût ku bi riza xwe, bi îrada xwe, kesê ku hera îrada xwe teslîmî wê dirê bike, ê hikûmraniyê jî bike û ê hevalbendiyê jî bike, kî dibe bera be li gora nesha eyatê kafir e. Weselam. Bangewaziyeke min li gelê Kurd û van kesê ku godar dikin nêzîka binêrin oldarê Kurd ê ku heqîqeten rast tiştek ji ola xwe fêm kiribin, ti carî dijminaya gelê xwe nakin û mezlûma nakin. Her dem hevalê mezlûman a. Mezlûm bîr û baweriya wî, reng û zimanê wî çi dibe bera bibe. Bi şertê ku ew mezlûm şerê me neke, dijminaya ola me neke. Lê dîna me lê ye ku ev çend bi tevayî van li ser van weşana û di vê teknîkaha de Dev ji azadiya Kurd û Kurdistanê berdane, dev ji mezlûma berdane, her şerê wan bi oldara re ye. Vî tiştî nekin hûn zirarê dibînin. Hûn minafiqiyê dikin bi navê Kurdistanê, Kurdistanê diemilînin, hûn ji bê gaya we ne Kurdistana gaya we dijminaya dîna oldara ye. Wilo nekin. Û oldar jî eger ji ola xwe fêm kiribin Mezlûm mezlûm e, em tişkî nabêjin. Lê tu kafir be jî, gava tu mezlûm be tu şerê min neke ez ê bêjim temam. Tu li ser dînê xwe li ser dînê xwe. Ema heqê te çiqas heye ê min jî heye. Ka tu dawa azadiyê dike. Ê ez jî îsanekî bawermend im li gora bîr û baweriya xwe. Ez dixwazim jiyana xwe bikim û welatê min e. Tu çima mafê goşt te re heye ji min re tune, tu çima dijminaya min dike? Ji ber wî hewayî di warê di heqê Kurdistanê de ku hûn va slogana davîjin, bi rastî ê weke Mela Abdullah ji we sadiqtir in di Kurdistanê de. Lewra di ew ti carî di zimanê xwe de, di çanda xwe de, di hunera xwe de, di malbata xwe de, di li welatê xwe de tawîz nade yanî hevalbendiya dijmin nake. Ema ê we Hûn heval hevalbendiya dijmin dikin. Hûn biratiya gela qebûl dikin. Hûn biratiya ola Erdogan qebûl dikin. Ji ber wî hewayî Mela Evla vî tiştî nake. Musulmaneke, Kurdeke. Hûn temam îro ez lê dinêrim nêzîka 300 400 însan dikeve weşana wî 90% xebera jê re bêexlaqiye dikin. Wellahî Mela Evla ne dijminê Kurd e. Ha Mela Evla belkî Şaşiyeke wî tiştekî wî heye bera genelperî biştexile, bera li ser şexsta, li ser nava yanî Quran jî ev ne prensîbê Quranê ye jî pêxember jî silavê Xwedê ser min ev tişt negotiye. Gava ku qala kafira ya jî muşrika şexs olarek, nav olarek, malbat olarek nayê gotin. Rast e. Ema mecbûr e mela evla qala taxût bike, qala muşrik bike, qala fasik bike, qala qala kafir bike. Ev emrê Xweda ye li ser. Mele Seyda. Belê, vaya an ez mecbûr im ez bersiva vî kafirê he bidim Seyda. Heyra ev partiyê siyasî hemû jî di bin kontrola Ev partî û orgut û dewlet û rêxistin hemû jî di bin kontrola kafira de ne, Amerîka û Îsraîl û Ewropayê de ne. Ah. Wala min gazê weşanê bigirin min deka bila mela maşuq. Mila kerem ki. Nigazê weşanê girim. Li cem bû dereng. Ê baş e, bimîne di xêr û xweşiyê de hêviya dua dikin û Ser çavê min Seyda. fi emanillah. Partiyeka. Selamu aleykum Seydayê Mala Abdullah. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Çawanî tu baş ez xula. Baş Xwedê ji tazî elhamdulillah min baş. Xwedê ji we razî bê, Xwedê tewfîqa bide, Xwedê îmanê bide. Ji ku dey? Ez ji Qurtelan im, Qurtela. Ser çavan û sana. Naz xulam em zêde dirêj nekin belkî zemanê we nemaye ez karim we mafê axaftinê da min ez karim wî bînime ser ziman. Niha Xwedê çi emrê me re kir ege vana derewa nekin Quranê derdixin bi navê Quranê bi navê dînê Îslamê ege gava ji alama Îslamê re tiştê dibêjin ku rast çima rast nabêje madem kî misilman in û madem kî Quranê derdixin qarşiya alama Îslamê wan ayeta Quran çima nîşanê me dine bila çend ayeta bixwîne Quran mala hemû de heye. Di kara de heye, li fabrîka heye, li mala heye, li camiya heye ema Quranê ka û çima îstîfade nakin û çima naxwînine û zanin bixwînine wan Qurana. Yanî hûn têne dînê me dînê aqil e êne divê la îlahe îllallah. Çima dibê la îlahe îllallah mana la îllallah ka zanibin Muhammed Resulullah mana wî zanibin. Ege gerçek hûn alim in, madem ke hûn gerçekten hûn dikin îstifade bikin û eza bikin, va zêde tişta dirêj nekin. Ji Xweda pêştir Xweda tine ne, Xweda yekê tenê Muhammed Resulullah. Hezretê Pêxember Nebî Muhammed Pêxemberê axirê zemanê Hezretê Muhammed Mustafa aleyhîsselatu wesselam dibê Pêxemberê wî ye, elçiyê wî ye, Resûlê wî ye, ji alema Îslamê re rêberek şandiye. Ev Quran li ser navê Nebî Muhammed Pêxemberê axirê zemanê hatiye. Divê Atiullaha ve atiur Resule. Ênek geleke me re riya emrê Xwedê riya Resûlê Xwedê de hene. Yanî ê ku berê xwe bide Xwedê jê bi aqiltir ti kesek tune. Ê ku pişta xwe da Xwedê vêca jê dîntir kesek tune. Ê ku berê xwe bide Xwedê, Xwedê jê berê xwe bide. Ê ku pişta xwe bide Xwedê, wela Xwedê jê pişta xwe bide. Lewra Xwedê bi zilmê mere re nake haşa, mere bi xwe zilmê nefsa xwe dike. Haşa Xwedê xirabiyê mere re nake, mere bi xwe xirabiyê bi xwe re dike. Aynen öyle. Ê gava îro têne ser navê siyasetê tu siyaseta çi dikî? Yanî tu Kurd bî çi ye, tu Tirk bî çi ye, tu Ereb bî çi ye, tu Faris bî çi ye, tu çî bî tu çî ew î? Xwedayê alemê her qewmekî pêxemberek jê re şand û û zimanekî kiriye qismetê wî. Tu bi dû zimana ketî, tu bi dû qewma ketî, tu bi dû welat û dû pere û menfîetê ketî, haya te ji dînê Muhammed Mustafa aleyhîsselatu wesselam tune. Vêga bila Tu dînê xwe nas nakî. Ana bila em behsa zimanê xwe bikin. Bila dawa heq û mafê şexsî, însanî, ziman ku Allah Teala daye hemû kesî, hemû însana çi misliman çi kafir, yanî bila vî dawî bike. Îro ev ziman hatiye qedexekirin. Ev heq û mafê Kurda hatiye xesibkirin, hatiye standin. Yanî mislimanek dawa viya bike Îslam nabê maneyê vê, nabê dawa vî tiştî neka. Lê belê di ber vê dawê re dibê terka Îslamê neka û yê ku terka Îslamê kiribin, rêbaza Îslamê ji xwe re rêbaz qebûl nakin, ew ji xwe re rêbaz ne dinê çê dikin dibê wan neke hevalê xwe, hej wan neke wê dibêje. Yanî dibê di bin sêhwana taxûtekî de, di bin kontrola taxûtekî de, va partiyê layîqê demokrat de dibê nemeşe, xwe neke bin kontrola wan de, di bin kontrola vana de dibê ez ê dawa vî heqê xwe yî meşrû bikim, dibê wilo neke. Dawa heqê xwe bike li çerçeva Îslamê de, ne di bin kontrola yekî kafir de. Ya Seyda ez xulam tawut yanê tawut şekil sed şekilê tawute hene. Kî bê emriya Xwedê kir kî. Bê Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam ji xwe re rêbera çêkir, ji xwe re qarşiya Rebê alemê ji xwe re tişta çêkir. Vana gî tawut in. Şeklê tawuta ne şeklek tenê ye. Em nikarin yeko yeko bîne ser ziman ji vana re bêjin. Yanê li mêja xwe bila bikin, bine Xwedê ser we ferz kiriye rojiya xwe bigirin. Heq û hiqûqê însana ji em nabêjin înkar bikin. Înkar tabî ku tu kurd î bi kurdî xeber bide. Eger camiyekê, mizgeftekê, alimekê tê de we'za kir, eger zalime cemaeta wî kurd e, bi xwe jî kurd e, lazim e ku ew alim ji wî civata xwe re bi kurdî we'za bide. Ereb be bi erebî, faris be bi farisî, tirk be bi tirkî. Ema îro em van kurmancê me hinek dibînine derewa dikin ne misilman in, tên li ser navê dînê îslamê misilmana xira dikine. Tu îlgiya wan û misilmaniyê bi hev re tune ye, derewa dikin. Yanê madem kî tu kurmanc î, madem kî tu kurd î, tu dewa heqî heqî, tu çima dînê îslamê qebûl nakî, tu çima pêxembera qebûl nakî, tu alima red kî, tu şêxa red kî, tu qala li mêjê nakî, qala rojiyê nakî, ferzê Xwedê, tiştê ku Xwedê kiriye, ne ew emrê ku ji pêxemberê axirê zemanê re hatiye, ew emre ji me re jî hatiye, em ji ummeta wî ne. Le geleke ke em derewa nakin, ge em derewa nekin em rast bêjin, geleke em daîm behsa Xwedê û pêxember bikin. Binê Hezret Qudisû Ruhu gava tu biçoyî hizûra wî, daîm weka mewcê behrê çewa behr hev bike daîm behsa Xwedê û pêxember dikir. Behsa tiştekî dî nedikir. Aşiq bû. Binê vanê ku ji dinyayê hez kin, ev ê ku aşiqê dinyayê ne, kêfa wan ji dinyayê re tê, yek deqîqeyekê, yek saniyeyekê ku dinya ser qelbê ne hare tine. Daîm behsa dinyayê dikin. Aşiq in, aşiqê dinyayê ne, daîm behsa qala dinya xwe dikine. Ege em derewa nekin, ege em ji Xwedê hez kin, ege ku em pêxember hez kin eleyhîsselatu wesselam, gelek em jî daîm behsa wan bikin. Yanê ketine dû van siyaseta yanê em nabêjin Kurd tune ne, ez jî Kurd im, ev a bi Kurdê xeber dime, ev a bi çi zimanê xeber dime? Ev qasê ku zimanê Kurdî zanime Tirkî nizanime. Yanê kî je Kurdekê misilman Kurd înkar kine ku van derewa van ew ketine ser ser tişta derewa dikine. Ji xwe ji Îslamê fehm nakin, ji xwe ji siyasetê fehm nakin, ji xwe ji Kurdîtiyê fehm nakin. Yanî alima temamê alima li ser zimanê kurdî kitaba çêkirin, mewlûda çêkirin, qesîda çêkirine, beyta çêkirine. Vana ne alima çêkiriye, evanê ewanê nezan zanin derkevin herin tişta çêkin, karin herin Quranê bixwînin. Ê law pekî hûn çi dixwazine? Çima ku me re behsa dînê îslamê dike zora we diçe? Çima ku meriv qala Xwedê dike, qala pêxember dike zora we diçe hûn êrîşê vî alema îslamê dikine. Yanê ev tiştekî tiştekî eyb e, xirab e, gune ye. Tu kurd î, dawekûtiya kurdî ya xwe dikî ema bi ehlaqekî xweş, bi zimanekî xweş. Ne bi kufrî û ne bi cimîna û ne bi sêfa û ne bi tedîtê, ne bi şer meriv dawa zimanê xwe dike. Bi lêxistinê, bi kuştinê çareserî nabe, tu tiştê bi ser xwe dest xwe naxî birê min. Lazim e merev bi ehlaqekê xweş, bi zimanekê xweş binê ez normal bo re xeber dime. Kem tim be'd we'za bikirim ayetê bixwîne hinek însanê me hene yanî dûrî îslamê ketine, dûrî ilmê Xwedê ketine ji xwe nizanin ka bi çi dibêjine. Binê em normal bo re xeber didine weka we. Xwedê yek e, pêxember heq e, limêj, rojî, hec, zekat vana Xwedê ser me ferz kirine. Va limêja xwe însanê dûrî limêjê ket, şeytan dikeve qelbê wî, wî dixapîne, pênc weqt însanekê limêj neke, ew heta sibê bêje ez tirk im, boş e, ew bêje ez kurd im jî boş e, ew bêje ez ereb im jî boş e. Heta însanekê Rehma Xwedê, eşqa Xwedê nekeve qelbê wî heta ku limêja xwe, rojiya xwe, îbadeta xwe dor dortir neke, ew ê tim di nava şera de be, ê tim bela û nivîsîdê mezin ê werine serê wî, ji bela ew xilas nabe. Kengî riya Xwedê ew ka Xwedê Allahu Teala çi ye? Emrê Xwedê ye, limêj e, rojî ye, zekat e, hec e. Eva tişteka temam bikin şertê dînê îslamê, paşînê dawa heqê xwe bikin. Hûn dînê xwe berdidin hûn deketine dû dû heqê xwe. Heqê we nereviya ne heqê we şûnê. Yani her du yani ana her du bi hev re dimeşin yani ez ê yani ne ku gava ez yekê bikim ya dî dibê ku dev jê berdim. Yani ne ku ez İslamê bikim ez İslamê bimeşênim ez nikarim dawa zimanê xwe bikim heq û mafê şexsiyeta xwe miletê xwe yê Kurdîtiyê bikim. Yani gava ez dawa min Kurdîtiya xwe bikim ez nikarim İslamê bimeşim. Tiştekî wilo nîna. Ji xwe İslama te İslam dibêje bê çilo li vê ji rojê ser te ferz kiriya di İslamê de jî dibêje li heqê xwe zimanê xwe xwedî derkeve her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ye heq û mafê ku ji hemû kesî re hene bila ji te re jî hebe min daye hemû kesî. Yani ji xwe İslam vê tiştê garantî dike û temîn dike. Lê got bê heta ez vê bikim illa gezeke ez bi rêbazeke beşerî wazê te bi ji İslamê berdim a vêya qebûl nabê. Yani ma heta tu dawa Türk dawa Türkîtiya xwe bike ji xwe Kurd dawa Kurdîtiyê bike ma hela gereke dijminayiyê bi İslamê re bikin. Ma divê gote bi ji İslamê berdin herin rêbazeke dî ji xwe re bigirin. Belê. Na tabi seyda xala na tabi ki bi insan geleke xwe nas ke rabê xwe jî nas ke heta de hadisek ji heta derba dibe men arafe nefse feqad arabe rabbehu yani insan tabi ki insan xwe nas ke rabê xwe nas ke lê belê van insanê me ku ana ser navê Kurda siyasetê dikine dijminê Kurdan e dijminê Kurdan e wellahî ji Kurdîtiyê je fehm nakin Weke weke adetê kurdî jî baş nizanin, ji xwe ji xwe tiştek nizanin. Gelo mîna ku te gotiye dînê xwe û dinya xwe bi hev re baş in. Yanî bi hev re jî dike baş in. Îca ketine dû siyaseta û malê dinyayê derawa dikine, goyê xwe nedine wana. Derawa dikin. Rahmetullahi berekat. Aleyküm selam serçava. Seydayê Mele Maşûq ez karim tiştkî bipirsim pirsekê ji te bikim. Ha bêje ew. Eş Seyda pirs ke ew Seyda li wir e. Na Seyda hişk e. Ez ji te dipirsim. Ji sibihî ve Mesela ji sibihî ve tu dibêjî Xwedê ji te razî bê ez gelek spas dikim ji bo wazê te û nerîna te û hûn ulame na ez spasê xwe ji te dikim. Lê belê Seyda ez ê vê bêjim sibihî ve tu dibêjî Xweda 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 yanî tu behsa Xwedê dikî Mela Mela Abdullahê Kurdî Xwedê qebûl nake. Divê Allah tenê ez Xwedê qebûl nakim. Tu çi dibêje derheqa vir de? Çawa Xwedê qebûl nake? Niha ez û te niha ez û te ketina qirkeha. Ya tu rîspîkî me yî. Eyra em ji bo rîspîtiya te tu kalî îxtiyarî em ji kalîtiya te re hurmetê dikin ya dekat wilo tevliyaviyê neke lo. Ê ma zêl birim ma ya zêl birim Ne tevliyaviye yani gava dîn got te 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 got Xweda nîne lazim e Allah bê. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Yewme la yenfe'u malun wela benûn illa men etellahe biqelbin selîm. Sedekallahul azîm. اللهم صل على سيدنا صدق الله العظيم صدق رسول الله لا ما تختو لا تا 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 در حقي مده تا غلط خبر دايا وبازي الفرم هي ازي الفرم تا در حقي مده غلط خبر الفرم الدروس ده تيجي مدين هال خاري الخاري نعم نقول يا تقول لا تقول يعني تقول مثلا مال عقله Mela Abdullah, te te gundî dem hatire te digot te digot na lazim e tu bêjî Allah Xweda nîne te digot Xweda gelekî la. Sekna Eyra derdê min û wî tiştekî diya. Ana ya em ê ez dibê Xweda jî min niyeta min îdî gava min got Xweda niyeta min bû Xwedayî Allah. Xwed ew Xweda Gava ez bê Xuda ji te razî bê ez niyeta min bûyî Xudayî çi ya? Ew ê got navê wî Allah a. Lê ewî gundî navê Xuda bi Allahtiyê qebûl nake. Navê Xuda got Allah a. Ew Xudayê heq navê wî Allah a. Qebûl nake. Divê ku tu bawer bikî ku ew Xuda navekî wî heye ku Allah e. Divê na wela ez navê Allahtiyê qebûl nakim, navê Rehmantî, Rehîmî, Ezîz, Xefûr ew 99 navê Allah Teala. Tu navekî ji wan nava jî tu qebûl nekî dîsa dibê kafir. Çima devê wî nagerê ku bê Allah? Ev tiştek e. Piştî ku te qebûl kir ku navê wî Xwedayî Allah e, îdî cane bê Xweda ji te razî bê, cane bê Allah ji te razî bê. Niyeta wî gava bê Xweda ana ew jî maşûq jî mala maşûq gava ku bê Xweda niyeta wî ji wî Xwedayî Allah qesd dike. Xwedayê batil heye û Xwedayê heq heye. Xwedayê heq Allah e, Xwedayê batil zehf in. Her partiyeke siyasî, her miletwekîlîkek xwedakek e. Ama ne Allah in. Allah yek e. Na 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 na. Şimdi Xweda Xweda bi navê nava Kurda de nava gelê Kurd de tu dibê dibê Xweda Eze ve Celle. Xweda ji Allah ji yek e. Nav navê Xweda not û na navê Xwedê hene. Rehman heye, Rehîm heye, Allah heye, Xweda heye. Xweda jî bi navekê zimanekê Kurdî ye. Meriv vana jî nikare înkar bike. Ev ev xelet e. Xweda ew Xweda ye ku ew Xweda ye ku em me pê bawer kiriye ew e. Ya ji ji gelek kare tê gotin Xweda lê ji ji hemû kesî re nayê gotin lê Allah yekî tenê ye. Wê dirê zanibin. Xweda zehf in. Ê heq heye û yê batil hene. Xwedayê batil bi milyonan e. Her milet wekîlîkek xwedakek e. Lê ne Allah e. Xwedayê heq yanî îlahê heq Allah e. Em bê la îlahe îllallah. Ji Allah pê bes tu îlahe qebûl nakim. Ji Allah Mesela Teala pê Seydayê bes Mele kesî. Abdullah dibê Kemalîst ji Atatürk re dibê Tanrı. Mele Seydayê Mele Abdullah boyê wî dibêje boyê Kemalok. Ya. Seyda na na. Wî binê ku baweriya wan bi Xwedê hatibe, îcabê hûn ser navê Xwedê hûn ser navê Xwedê dev davêjine hev îcab nake. Ji xwe ku baweriya te bi Xwedê hatibe ji xwe tu zanî îcabê ku tu Seydayê Seydayê Mela Mahşûq Xwedê wekîla min dev min ne bo dev avêtinê gotiye Xwedê wekîla min ne bo dev avêtinê gava dî Min got va tu yî melayî û tu tî sibî ve tu dibê Xwedê halo gotiye Xwedê halo gotiye. Tim zimanê min jî min re têne Seyda ka bisa tim bêje na tu hatiye tu min xelet didê fêmkirin. Seyda bi zimanê min dibêje Xweda halo Xweda halo. Ji min re dibêje ez fêm dikim ez lê guhdar dikim. Lê gava dî te digot na te digot lazim e hûn nebêjin hûn wî Xwedayî û Xwedayê Negotiye nebêja. Min negotiye nebêja. Tê Xuda jî bêje lê tê dibe ku tu bawer bike ku navê wî Xudayî Allah a. Te Allah navê Allah kî kesê ku qebûl neke ew ne Misliman e. Heqementu billah em tiştekî nabêjin seyda. Dibe ku navê Allah jî were qebûlkirin kesê ku navê Allah qebûl neke ew kafir e. Tabii ki kafir e. Kesê navê Xwedê jî qebûl neke İnsanekê ku ne alim be, ilmê wê ilmê wê Qur'anê tune be, Not û na na navê Xwedê nikare bixwîne. Her welatekî her ewkekî navekî navê navê Xwedê derbas dibe. Yanê li hinek welata mesela dibên Allah yanê Xweda vanê Xrîstiyan jî me dibên Tanrî eger ku ji Xweda re bêjin yanê Tanrî di qenaeta min de ne navekê baş e. Ne navekê şer'î ye ema Xweda navekê şer'î ye. Allah navekê şer'î navê Xwedê ye. Yanê gel kurmanc kurmanc dibên Allahu Teala yanê Xweda Eze ve Celle. Em dibên mesela Tirkî dibê Allahu Teala bi kurmancî jî dibê Xweda Eze ve Celle. Yanê ev vat vî de tiştek tune. Seyda Seyda mesela mijarê bigirin. Dibêjin tamam em ê girin Seyda em ê girin. Mesela ez li Almanya me. Alman dibêjin got. Yani ji Xuda re dibêjin got, İngilîz dibêjin got. Ama ew ji Xuda re dibêjin ne ji Allah re. Heyra got zehf. Na ma seydayê mala Evdile li goriya ku di Qur'anê de çi derbas dibe seydayê mala Evdile wî navî tîne ser. Aslinde mala Evdile rast dibêje. Goriya Qur'anê xeber dide. Ez bo nadime fêm kirin. Ana ez bo got wala bi İngilîzî he. Got gelek got hene. Got zehf e. Godê heq heye Allah e. Ê batil zehf e. Em wayê batil wan godê batil em red dikin em înkar dikin. Ya mezen. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nîne. Meseln îlah derbas dibe û Allah derbas dibe. Îlah û Allah ne eynî tişt in. Îlah gelek in lê Allah yek e. Ma dibêjê ji Allah pê ve Allah nînin. Em çê nabê ji Xuda pê ve Xuda nînin. Ev gotineke xelet e. Gere tu bêjê ji Allah pê ve Xuda nînin. Elewî elewî agirê bavêje ew agir wî bavêje bila here. Agirê çi? Agir yek heye civîna daye bila bavêje here. Nizanim min nabînim. Ka ev Êne lawo dev ji tişte her tiştî berdije hema ka dev ji her tiştî binê însan gelekê gava ke xeber da bi edeb xeber da edeb saygî sevgî însanê ku ne bi edeb e ew heta sibê ji heye lê ka bêje ez çî me je boş e gelekê saygî hebe bi edeb xeber din binê çî yazî yaz kiriye li wir. Wucûda wî eyne ji bo zatê wî Ne ewel ne axir ne di dewî Ne mîsl û zehîr û wezîr û mekan Min ne mani muîn û cîhat û zeman Ne cism û ne cewher ne nûr û ered Ne zû lewn û mîqdar û şekl û mered. Ne ewlad û zewcet ne bab û ne da Ne hem kuf û mewt û zewala Xweda. Wa helal be Seyda. Nusûsê ku dalin li şola mehal Muewwel kemes pîre ehlê delal. Ji nefsa te nîzik tirînê te ye, xebîrê bi ef'al û qewlê te ye. Kerem kin Seyda mijarê biguherin. Wala Wallah maşallah tu beytê xweş dibêjî. Rojek rojê rebiye dîwana Muhammed geriye hemî eshab û evliya. Eshab rabûne ser Kaba xwendine bi dev û kitaba. Tevlu Emmerê bin xitaba Her em kêlimiya li borê qer pirsiya Emer rabû çerpiya go ez Emmerim Emmerim Mextayê mextî berim ez qasidê pêxemberim Ez herim bor bazar kim bi zîv û zer qeytan kim Ez şame dinê peya kim Hey li vira. Allah hey Allah Ji hey. herba sehaba meke qal û qîl biheştî ne hem qatîl û hem qetîl. Erê erê ê de baş e mala we tev da va. Selam aleykum. Wala bu dereng. Civat nû xweş bû. Ne çê nabê bû dereng. Na civat nû xweş bû. Ayra ê wel cem we hê belkî eşa nebûye textor ê li cem we hê eşa nebûye. Na wala ez Hîna zûye mela Abdullah niha negle hîna zûye. Seyda pirseke me hebû Seyda. He kerem ka a Hesen kerem ka. Seydayê mela mahşûqe tiştekî bêjim. Seyda hevalekî me hebû dixwaze pirsê bi ma Mamoste tiştekî bêjim Barış Barış Barış. Ez qurbana te tiştekî bêjim ez ê dakevim wê Seydayê eynê girê ez ê ji bîr kim ez yextiyar im dizanê. Ez ji we hemika yextiyartir im. Seydayê mela mahşûq. Min te şopandî, min te şopandî ji kerema xwe tu jî min bişopêne. Niha zê aynê vekim wer ba min. Ê baş ez ê werim yalnız tişt miştê nexweş tu bêjî ez ê derkevim ha. No no textor nabêjin. Ma ma na Haka mêvan mêvan wî werin tebliğ Na na mêvanê werin ez nahêlim bêhurmetiya terbiyesizîya bikin. Ez nahêlim. Xeber meberê nexweş bila nedin. Na na ez ê te kima mişrif gohineka got pêl qehbê waka. Ez ê te kima mişrif gohineka tiştik got pêl serê waka. Ev seyda hevalekî min dixwest bipirsê ev mevlûda pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ser me ferz a. Ya ne ferz a. Na mevlûd ne ferz a. Yani. Belê. Bi ez ê mevlûdê naxwînim, ez mevlûdê çê nakim mesela tu gunhê wê nîna, tu ferziyeta wê nîna. Lê got tu bikoy tu mevlûdê bikê jî tu gunhê wê nîna û xêr a. Xêr e û ne guneh. Selat û selama. Tu ser pêxember Ama divê ne hurmetî bike Seyda, Seyda. Seyda Bila divê ne Seyda hurmetî malî bike, ava. divê derkeve devê derî, divê derkeve devê derî. Kesê got devê derî re derbas bû. Hemika nekişênê rûmetê neke tê de. Ha wilo xêr a. Mewlûd, mewlûd ne ferz e, mewlûd ferz nîne û xêr e, yanê ne sinet e jî, ne sinetê pêxember e jî, xêr e. Tu mesela bixwînî xêr e, xêreke mezin e. Çawa ne xêr e, mo selewata bidê sinet e. Ê di ber mewlûdê re em behsa pêxember dikin. Heyat û jiyana wî dibêjin, siyera wî dibêjin, exlaq û şemayîlê wî dibêjin. Û em selewata di ber re didin, ê evana sinet in. Alimê me yê mezin mesela alimê me yê mezin weke Hesenê Ertoşî Aleyküm selam. Xwedê meqamê Elî bike inşallah teala Xwedê me bike ber duayê wan wan we alimê mezin çêkirine yanê merav nikare înkar bike. Na ne guneh guneh tê de nîne. Xêr e guneh e xêr e xêr sewab e. Xêr e kesî ne û ne guneh. Na xêr e ne guneh e ne ferz e Seyda ne Merû ferz e. mewlûdê ha bixwînenê xêr e Seyda mesela merû ha bixwînenê keksî pan deqekî merû ha bixwînenê Çima xêr e. Tirkî dibêjin kelama dibêjin ne guneh e şerqiya dibêjin ne guneh e lê mewlûd Ana ku min got mewlûd merû dixwînin ha guneh bixwînenê e. xêr e mêzeke got bidinê. Hemdê bê hed bo Xwedayê alemîn ew Xwedayê daye me dînê mubîn. Em kirine ummeta xeyrul beşer tabi'ê wî muqtedayê namûwer. Aha bixwînên ha vî meqamê bixwînênê xweş e kek Sîpan. Ez jî dixwînim mamosta ez jî dixwînim. Gelek spas. Saet xweş. De baş e ez ê xatir ji we xwazim ez naskirina te kêfxweş bûm seydayê Bila jî derkevim. De baş e ez ê vekim wer ba min de. Ber Tuba da her zeman û an û hîn ey Muhammed sedhezaran aferîn. Ey şefî'ê darûyê her îletê dê de û bênahiya vê umetê. Destegîr û mustexasî her du kewn bû gunehkaran penah û pişt û ewn. Selli ya Rebbî ela xeyril beşer ta hebin teyr û bixûnin ber secer. Ew hebîbê ruhniya heft asîman her du alem qalib ew rûh û rewan. Xakî payê Ehmed ew Beytul Heram lew şerîf in zemzem û rukn û meqam. Selî ya Rebbî ela xeyrîl wera ma tesirru şemsu fî seb'il ula. Fexrî Îbrahîm û Îsmaîl û Nûh Mistefayê ba wefayê ba fitûh. Ma remeyte îz remeyte goşî dar destê wî destê xwe da der kar û bar. Selli ya Rebbî ela xetmê rusûl ma yemûcul aşiqûne fî subûl. Ew kelîmê xweş newayê çerxî tûr daxî darim bo wî sîmayê bi nûr. Ez şefî'ê sahebê alayî hem min hene bê hed gune nîsyan û emd. Li me hêvî wasiqe dê ez feqîr jêrî alaya te bim roja esîr. Başa kehnî. Em ew kî selewata jî bêje temam. Ger divê te jinarê bi necat bi eşq û şewqek hûn bibêjin eselat. Selatullah Selamullah ya Resulallah. Aleyke ya Resulallah. Aleyke ya Habiballah. Selatullah. Selamullah Aleyke ya Nebi Aleyke ya Nebi Allah. Kerem ke Seyda. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kerem ke Seyda. Belê ez ê weşanê bi dawî bikim lê herî dawî ez dixwazim gotinekê bêjim. Gotina te heye tu bêjê ez ê. Na Seyda xatirê te bimîne di xêr û xweşiyê de Xwedê alîkar be. Ehlen we sehlen. Belê gelê temaşevana mezina ev sed sale zêdetir heqê Allah Teala ji Allah Teala hatiye xesibkirin heqê Allah Teala ketiye destê hinek beşera de. Yanî heqê hakimiyetê û rêveberî û yönetimê û qanûnçêkirinê ji Allah Teala hatiye standin. Li ser erda Allah Teala hinek kesa xwe kiriye şirîkê Allah Teala. Yanî qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin, ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Piştî ku heqê Allah ji Allah hate standin, êdî zulm li me Kurda jî bi taybetî hate kirin li vê Rojhilata Navîn û zulm bi giştî li hemû Mislimanan hate kirin. Ji bo ku me Mislimana bi sed sal e me dev ji qanûnê Allah Teala berda, heqê Allah me ji Allah stand, me da hinek kesa, êdî heqê me jî, bi taybetî em ê behsa me Kurda kin, îro Kurd tenê li vê dirê ne. Heqê me Kurda ji me hatiye standin. Êdî gelî Kurda eger em bixwazin heqê xwe bi dest bêxin divê ku em çi bikin? Em ewil li heqê Allah Teala bipirsin. Yanî em qanûna Allah Teala bikine hakim. Heqê Allah Teala ji va taxûta, ji va partiyê siyasî em bistînin. Em xwe ji wa dûr bikin, bêrî bikin eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut bikin ku heqê Allah Teala hate cih, qanûna Allah Teala, dînê Allah Teala bû hakim, otomotîkmen wê heqê hemû kesî û bi taybetî heqê me Kurda jî ew ê were. Lê belê Kurdekî rabê bê wela ez ê eleqa xwe bi heqê Allah Teala neyênim, ev partiyê ku heqê Allah Teala standina ez ê hevalgirtiya wa piştgiriya wa bikim, terefdariya wa bikim. Ez ê behsa heqê xwe yê kurdîtiyê kim, ew ya tiştekî bi dest nayêxê. Erê ew heqê Allah Teala heta ku nedê heqê wî jî nayê. Fêm bû. Êdî gelê Kurda xwe bes bixapênin. Bes bila hûn we nexapandin. Bes bila we bixapênin. Heta ku li ser erda Allah Teala heqê Allah teslîmî Allah Teala newê, wê Allah Teala êdî çawa wê heqê min bidê min? Nayê dan. Yanî li ser erda Allah Teala ê ku heqê Allah ji Allah distênê û tu jî pê re hûn tu bi wî rê hûn her du bi hev re heqê Allah Teala napirsin. Hûn heqê Allah ji Allah distênin, yönetim, rêveberî, qanûnçêkirin hûn ji Allah distênin û êdî hûn vê deka bila Allah Teala êdî rehmê li me bike û êdî bila ez bigihime heqê xwe. Ya tu nagihê heqê xwe. Zulma mezin ku yek heqê Allah Teala ji Allah Teala bistênê. Zulma mezin ku yek xwe bike şirîkê Allah Teala. Zulma ku tu dikê û tu li xwe dikê, tu behsa wê nakê. Gava însanek şirîka çêkê, taxûta, alîgirî û piştgiriya wan bike ew ewil zulmê li xwe dikê, neheqiyê li xwe dikê, xwe tavêjê cehenemê, xwe dikê muşrik û heqê Allah ji Allah distêne ev zulma herî mezin e. Ê ku vê zulmê bikê û êdî bêdeka bila çima zulm li min tê kirin. Yaw tu zulmê li xwe dikê û te zulm kiriye. Te heqê Allah Teala ji Allah Teala standiye. Mesela êdî vê de fêm bikin. Îro Kurdê me vê dire fêm nakin. Bi van partiyê siyasî ne û nexapandin. Bi va partiyê îslamî bi navê îslamê ku hebin îslam bi va partiya nayê. Û bi va partiyê siyasî ku dawa heqê Kurdî dikin bi vanaka heq û mafê Kurda jî nayê. Ev sed sal e partiyê îslamî hebûne, tiştek ji îslamê re nekirine. Ev 50 sal e partiyê Kurda jî hene, wa jî tiştek ji kurdîtiyê re nekiriye û bi ser de jî zerara mezin dane Kurda, du zerar dane Kurda. Hem ya dînî hem ya dunyewî. Dînî zerar dane wa, wa ji dîn û îmanê qut kirin, wa bêedeb û bêheya kirin, fehş û çepel kirin. Got îro zilamê wa deyûz û bênamûs in û pîrekê wa bêedeb û bêheya ne. Û dunyewî jî zerar dane wa. Bi milyona Kurd hatine kuştin, bi milyona bi polîtîkayê wa yê xelet, bi milyona wan ê ku Kurda kuştin, wa bi xwe hinek Kurd kuştin, ew xayîn kirin, ev xayîn kirin, ew nizam çi kirin, her yekî navek lê dan, ew Kurd kuştin. Yanî bi destê wa Kurda bi xwe Kurd hatine kuştin û ji xeynî êdî ê ku bi destê van dewletê Rojhilata Navîn û destê kafira. hatine kuştin îda ji xwe behsa wê nehewce em bikin. Û zirara dînî dunyewî her dua dane wan. Erê. Êdî bes wa we nexapandin. Ha kerem ke Semra ez weşanê ez digirim lê wela piştî got te qemera şendiya kerem ke tu jî du gotinê xwe bêje. Ez kesî dî nagirim qusirê nemêze. Wala ev Seydayê Mala Ramazan ser navê wî yek ez ê wî jî ênim wala Şehîd Mala Ramazan ê Amedî ez ê wî jî girim. Ama ser tibareka ama ser xatirê navê wî ne ew e jî ama yekî bi navê wî sayfe ji xwe re vekiriye înşellah ev însanekî qenc e. Selam aleyküm rahmetullah û berekat Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekat. Wala hema bi çav navê te ketim. Ew Mala Ramazan ê got şehîd kirin. Belê. Hate bîra min Allah Teala rehma xwe lêke cihê wî cennet bike. Amin, Ama amin. ser xatirê wî kêfa min hat. Min got te jî bigirim Xwedê hema silav azza bi te celle dama te Allah Teala razî be. Belê. Ee, Pirseke min heye Seyda. Kerem ka. Ee, Seyda pîreka min peçelî ye. Örtülî peçelî ye here be ce tiyê xwe dikare örtüya xwe peça xwe veke. Pîreka Misliman Belê. nikarê li cem wan zilamê golê têne mehrê. Nikarê li cem wan xwe Nîkaha vekê wan bikeve. xweşkatiya xwe nîşanî wan bike. Belê. Bê wela ev kurapê min a, ev kurxatîkê min a, ev kurmetkê min a, kurapê min a yan ev tiyê min a yan ev zavayê me ye, benîştê me ye, heram e guneh e. Tor li cem aqrebayê mêrê xwe hê tehlûketir e. Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiya li ser mesela tenêbûnê yanî zilamek û pîrekek bi tenê bimênin ê sisiya dibe şeytan. Şeytan, belê. Sahabiya got ya Resûlê Xwedê heger got aqreba bin çawa ye? Got ji xwe ew ya mirin e, mirin. Yani mirin. Mirin çawa tehlûke ya? Got got bê wela enîştê min a, ev zavayê me ya, ev kurxaltîkê min a, ev dişa min a, baltoza min a, dam ê hebin. Evana bêhtir zerar tehlûke çêdibin. Weke pêxember gotî mirin. Mece navê mirinê lê daye niya. Va em ê her bînin. Bi sebeb ku xweşe bi nahemênê. Ew ê bi ew êdî bi hev re civatê dikin, bi hev re rûdinin, bi hev re heneka dikin, bi hev re dîzî fîlmîya dibêjin, bi hev re kilam û strana dibêjin, bi hev re çine gezmaxê. Yanî qet yên xweşe bi nahemênin. Dev ji aqrebayê ber de mesela îş arqedaşê hevdûna, îş arqedaş yanî hevalê hevî îş in. Ew î xerîb, ew î xerîb lê hevalê hevî îş in. Ew tevlî jina xwe û zarokê xwe diçê mala wî mêvandarî û bi eynî sifrê û bi eynî civatê li eynî odê civatê dikin. Ew êdî tevlî jina xwe û zarokê xwe diçê mala wî tevlî hevdûna û ji xwe qiyafetê wan ne li gorî îslamê ne. Di êdî peyra talî talî her wamê televîzyona de netîca wê dibînin ku wî dil berda wî, wî çav berda wî, ew pey wî ket, ew pey wî ya ket, wî ew kuşt, wî ev kuşt. Mesela eynî weke gotina pêxember derket, gotiye mirin, mirin. Bila nebe wala da ev ev kurxalê min ev kurmetkê min ev tiyê min ev birayê min ev tişt nabe filan bêvan vane hûnê hewe rot bînin her ro hûnê dibînin televizyona de çi diqewimê çi naqewimê êdî loma nê ji bo ku ev neqewimê em nabê hema kîjan pîreka ku bi tiyê xwe re bi tenê ma haşa îlah wê zinaya mezin kê em hûn me negotiya Kîjan pîrek bi kurxatikê xwe re bi kulmetkê xwe re, kîjan zilam bi baltoza xwe re bi tenê ma îlla 100% zinaya mezin çêdibe. Em îdîa ke wilo em nikarin bikin. Lê belê welew ji milyonekê yek jî tiştekî wilo biqewimê, ji bo ku ew neqewimê Îslamê di serî de rê li ber tişta digire, tedbîrê distêne. Dibê ji bo ku ev tişt neqewimê ji ewil de xwe jê bihemênin. Ya mêvanê te hat ser çava birayê te hate mala te. Çênavê ku pîrek were ji pêr birayê te va û êdî rûnin civatê bikin lingekî bavêjine ser lingekî û hele va qiyafetê niha bi tayt û mayt û vekirî û mekirî bi va qiyafeta wellahî yanî xwe zinaya bi çav çêdibê zinaya bi guh çêdibê zinaya bi dest çêdibê Payre êdî taliya talî got dilê wa bixwaze êdî wextê got şayet tamê wa lev çêbû dil berdine hev. Nabê wela ev bi mêr e, nabê wela ev e nizam çi ye, nabê wela ev e hal we ya, ev jinik nabê wela ez î bi mêr im, dil berdine hev, pîsîtiyê berdûre dikin, talî talî dî payre cînayet çêdibin dibê ma çima aîle cînayetî û nizam çi çêbû nizam çi çêbû. Ha mezena ava ez yeke ku em nas dikin mezena. Hineke ku em nas dikin. Ez navê gund nabêjim ji bo ku ew nebê. Diyarbekir eva olaya keçikê. Ez wê dirê niha nizanim. Derheqê vê olaya vê keçikê de ji bo ku tiştekî nizanim. Meseleyê baş zelal nebûya. Her kes bi şiklekî dibêje niha naxwazim derheqê wê de biştexlim. Olayê wekî dî. Mezina. Wela me jî çavê xwe nediye. A em nizanin. Mezina. Ka min zana bikim. Zilamek. Ez zilamekî nas dikim. Belê. Jina wî li ba bajarê Banî ye. Ew yanî mala wan li ba bajarê Banî ye. Belê. Jinik her tim diçê kuafêrê zilam. Diçê ote gotina kuafêrê zilama hene. Îdî pîrek nema qîma xwe bi kuafêrê pîreka tênin. Pîrek dixwaze hene cem kuafêrê zilam. Belê. A Ê de ya de were kuafêr zilama ne roboteka otomatîk eyar kiriye ku pora wê pîrekê çêkê bişwê û derman kê û şayî kê û makyaj kê. Ew jî însaneke şehwet pê re heye, ew jî însaneke tebîetê wî heye. Te fêm kir. Ew bi saeta îdî berberê berbertiya zilama mesela ê bê ka pora min çêke nîv saetê de yanî zû diqedê. Yanî berber zilam ku pora xwe jê bikin nîv saeta. Lê ê pîreke ne nîv saeta. Ê pîreka yanî cana saetek û nîv di saeta ew pîrek li ser qoltuxê kuafirtiyê rûdinê û zilamek pora wê dişiwê, pora wê şe dike, makyaj dike, derman dike, şayîk dike, mûyê birhê wî çavê wê derdixê. Nezane bi saeta vê pîrekê û kuafêrê xwe dil berdaye hev. Ê hero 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 herê xwe bikê nav lapê wî zilamî de û ew zilam serê wê bişiwê û şayîk bike û bifirkênê ê helbet şeytan wê kevê dewrê de. Ah evî kuafêrî û wê pîrekê bi hevdû re zina kiriye. Mêrik jî tê dibînê. Mêrik jî tê dibînê. Mêrik radibê çi dike teq jina xwe dikuje. Ê wextê ku di serî de em ji wa re dibêjin heyra ey jinikê neçe Wî kuafêrî serê xwe neke nav lopê wî zilamî de ya dibê tiştekî xirab dilê me de nîne. Dibê hûn ne dilpîs in, hûn ne dilxirab in. Na, yanî tu robot î ew robot e, destê xwe dê serê te, serê te dişiwê robotek e. Tiştekî nahesî. Mezena hero olayê wilo em dibînin diqewimin. Were êdî wê çi bê wê hevdû bikujin û êdî bê çima cînayetlerî çêdibin nizam çi çima çi çêdibe çima hepisxane tije ne ji qatila ya sebeb hûn in heram e guna êdî dibe ku xwe jeb dûr bikin xwe jeb bihemênin yanî heta birayê mêrê pîrekê werê mala wa bêhtir bila xwe ji wî bihemînê. Yanî ji ê xerîb jî Aynen wisa. Yanî ji wî bêhtir bila xwe bihemînî. Aynen wisa Seyid. Yanî ser çava tu hatî tesettulî tu bi xêr hatî xizmeta wî bike ne got were êdî li cemê qeh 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 û êdî bikenin û civatê bikin û heneka bikin bi hev re ser eynî sifrê xwarinê bixwin wilo çênabê. Heram e guneh e û her roj em ê netîceyê wê dibînin televîzyona de bê çi diqewimê çi naqewimê. Belê Xwedê ji te razî be Dilê me de na derbas nabe. Çilo derbas nabe? Na xwe hûn robot in. Robot. Erê wela Seyda Xwedê sona me xêr ke Xwedê Teala me efû ke. Zaf zor e. Mesela em dibihîzin me gelek bihîstiye. Keçik ji vê dê çiyo gotiya zê herima mesela va bajarekî mala xweha wê bi mêr e xweha wê bi mêr e li va bajarekî ji va barê banî ye. Diçê li vê dê unîversîtê dixwînî. Belê. Ê du sala sê salan mala xweha xwe dimênê. Ya xweha te xweha te ya min mêrê wê ji te re xerîb a. Belê. Ê dema ne rojeke heftîke du roje mêvandarî. Ê de tê çar mah sê mah salekê tu li wê dinê dimênê. Ê de bi hev re dixwin bi hev re dibixwin. Aynen. Ê cana wê xweha wê derkeve herê marketê ew zavayê xwe bi tenê di hindûrê de dimênin. Şeytan wira dimîne. Yanî çênabê. Yanî gava xwe îşê xwe yê derket, xwe hate derkete xwe berda apartmanê, xwe berda marketê û tu zilamê xwe bi tenê zilam wê bêjê wela ka ez ê ji hundir û derkevim yan ez ê çime balkonê ez heta jina min werê yan ez ê çim ez ê bê jinikê re bê jinik tu neça ka ez ê çim deqene ez û xwe hate bi tenê nemênin yê wilo bêjê na heta jinik li malê ya tevlî zavayê xwe bi tenê li texsê siwar dibin û dibê ka em ê çin nava Stenbolê nava bajêra me gerin ez ê tûrekê pê ez ê wê bime gezmaxê ya bi baltoza xwe re diçê digerê wê dî pey re şeytan wê çi bike carek du car sê car heyvekê de heyva wê navbera wan lingê wa şemitênê pey re êdî jinikê bê ez ê dev ji mêrê xwe qerim tewlo kir te mêrê xwe bi dev xweha xwe ve neberdabana. Te nehiştane mêrê te û xweha te bi tenê bimênin. Belê. Çênabê. Zava nabêje wela vaya baltoza min hatiye ez ê xwe jeb hemênim weka yekî xerîb oda golê naçimê da ka ez ê em ê xwe jeb bihemênin û li xwe jeb nahemênin. Belê. Seyda em eynî bên Hezretî Yusuf Hezretî Yusuf Züleyha de şeytan. Ebedül ebed nikah yê ku heram bin. Ebedül ebed ne heram e kî. Tu li cem mala zabayê xwe bimênê heram e guna ku baltoz û zaba destê xwe bidine hev. Belê. Ev nîkah ne ebedî ye. Yê ku ebedül ebed nîkah û ê jina bi mêr daîm nîkaha wê çênabê. Ê na xweyî dî tê xwe jev nehemênê tê xwe jev hemênê. Erê. Belê. Yanî di nav milet de xelet e dibe yaw dibê baltoza min li min nayê mehrê. Erê nayê mehrê. Jina mêr jinê mêr hemû li te nayêne mehrê. Ê na xweyî dî tê xwe jev nehemênê. Tu ji tu tu xweha wê berdê dikarê wê li xwe mehr bikê. Yanî heram e dîsa mêzandina te li baltozê, baltoz li zavayê xwe mêzênê bi tenê bimênin, li erebê siwar bibin, di eynî odê de bi tenê bimênin, heram e guneh e. Erê, na nabê bira. Qet'iyen we qet'iyen. Zava û baltoz nabine xwe û birayê hev. Ne xwe û birayê hev in. Na ne xwe û birayê hev in. Wellahî tehlûka bi qasî ku baltoz û zava xirabî di nava we de har bikevin araştırma te dê bê îstatîstîkler. Hani bikevin araştırmê de yanî tên olayê ku çêdibin bi qasî ku di nava baltoz û zavaya de olayî diqewimin peyre çav dibirtine hevdu di navbera tu wekî dî de çênabê. Belê Seyda zîna zaf bûye yanî zîna hetî hesabî yok yanî. Hemû ji bona cahîlbûnê dibe, hemû bona tevhîtê, şîrkê, tahûtê nizanin diye eva tiştana dibin. Hemû Xwedê nas nakin, pêxember Quranê nas nakin diye dibe. Cana di TikTokê de vîdeoyên têne rastî min di va soqaq roportajiya de yek mîkrofonê de ber destê keçikê dibê ma sevgiliyê te heye yan ji kurik re dibê ma sevgiliya te heye dibê dibê kamê wa test dikin. Ji keçikê re dibêjê dibê ma sevgiliyê te heye dibê erê keçik dibê wela sevgilîkî min heye. Divê ev çend sal bê wela du sal in ez û ew kurik em sevgiliyê hev in. Ê divê ma hevalê sevgiliyê te kurik hene dibê erê. Ê divê ka li telefona wî bi te re heye dibê erê. Dibê ka lê bigere. Ka bê hevalê sevgiliyê xwe ji xwe her du sevgiliyê hev in dîsa zina ya bê nîkah. Divê ka lê bigere bê keyfa miştere tê senden hoşlanıyorum. Wî test bike bê ma wê qebûl kê an no. Divê ku heger ew ku em ê hilqa pera dine te. Keçik jî li hevalê sevgiliyê xwe digerê, divê ez ê tiştekî ji te re bêjim dibê çi ya? Yaw dibê wela keyfa min ji te re tê dilê min î bi ser te de ya. Kurik jê re dibêje ê dibê sevgiliyê te yaw dibê dev jê berda. Kurik dibê wela dilê min de jî derbas bû keyfa min jî ji te re dihat lê min cesaret nedikir ez bêjim. Nêzana tiştê wilo zehf diqewimin. Erê wela. Heta îro vîdokeke rastî min hat pîreka bi mêr Mîkrofonê dest dide dest devê pîrekê dibê ma mêrê te sevgiliyê te heye dibê no dibê ez jî zewcandî me dibê mêrê min heye. Me jî mêrê xwe nakê sevgilî ji xwe re. Ê got ne mêrê dibê sevgiliya. Ê dibê ma hevalê mêrê te hene dibê a. Ê dibê deka li hevalê mêrê xwe bigere bê wala keyfa min ji te re tê. Demêze demêze demêze. Dibê em ê qas pere dime tine. Radibê li hevalê mêrê xwe digerê Dibê wela keyfa miştere tê dilê min î bi ser te de ya bi tirkî dibê senden hoşlanıyorum. Keyfa miştere tê. Mêrik mêrê hevalê mêrê wê ya dibê wela keyfa min jî ji te re dihat. Hêzina ê ev ev çilo wilo çêbûya? Xwedê Ew li ba xwe dibêjin heyra em hevalê hev in hevalê mêrê min a mêrik dibê wela mêrik dibê wela ev hevalê min a tiştekî xirab dilê me de nabûrê wî dî civata hev in li civata hevdû li civata hevdû na Belê belê. wî dî şeytan dilê wa dibê ser hev îlla wê derekê de lingê wa şemitênê. Aynen wisa şeytan însan zû ew dike. Ha tiştê wilo zaf diqewimê. Belê Seyda zanî eva ji bo çi sa dibin? Eva ji bo qanûna Xwedê nizanin, rêya Xwedê nizanin, kitaba Xwedê, pêxemberê Xwedê ji vana nizanin. Sadece bi mana bi ew îmamê emrê camiyê weznê wana ey wana ji winî meznê xwe mesela. Meznê ku meznê wan zaten nizanin. Ya ayla me em divên pîreka me gere neçe ce wana ce zavê xwe ce ewê xwe divê na divê bire here gune tine. Ya ça gune nîne ya? Nîkah dişmiş dibe gune ye heram e. Ya mesela duh xwe hin duh keçê wî hene wê keçeke xwe zewicênê. Keça xwe ewil zewicand. Nû zavakî wa çêbû keçek. Îdî wî zavayî dikine weke birakî xwe. Belê. Hê roja yekê xerîb ha hatiye ya bû mêrê xwe hata. Ne bû mêrê we hemû. Erê welle. O îdî civata ya ku ana xwe te re ne zewicî bane yekê we wî tanî mala xwe hûn civata wî dironiştin na. Hûn bi tenê lê pê re siwar dibûn hûn diçûne deverekê li ereba wî siwar dibûn na. Ya ku îro bû zavayê we îdî nebû birayê we li we helal nebû. O îdî destê xwe stû hevdû re dikin. Yanî li cem hevdû rûdinin. Ez ji te re bêjim ya hîç xwe eynî bê weke birakî ji wan. Ya ne bira ya. Heyra wellahî tehlûke ya. Wala tehlûke Her lo qewmî her lo em ê dibînin çi qewmîye çi ne qewmîye. Agir e. Jin mêrek cîkî sekinî ya dinê şeytan e ara wan de. Çê nabe piştî ku îslamê gotiye bila xwe jê dûr bikin îllah îslam tiştekî zanê heta ku wilo gotiya. Ya wala kerem ke tu jî semra wira li yazê weşanê girin bi xwedê me digot em ê girin. Xwedê ji te razî be Seyda wala. Selamun aleyküm. Rastî bilez geliye. Ser çavê min Min fam nekir. Na na belê ser çavê wala kêfa min ji navê te re hat. Xwedê ji te razî be Seyda zaf Xwedê riya te açiq ke înşallah Xwedê yardimciyê te be zor e te re jî Wala zor sira e. nagihê min ez nizam kêliya dî Tirkê jî rastî bafê min bû birayê me dî Tirkê berî bafê min. Carna tiştin cê hene û yê kêliyê wilo gerek dike Seyda. Belê neyse pirsgirêk tune. Rastiya jî tevlî nedibûm li ser vê mijara wê ku behsa ez jî dixwazim tiştekî bipirsim. Mesela Seyda tu dibêjî ya gelek însan îşte êgo sevgîliya wa hene hevalê wa denemîş dikin dibêjine wa dibê wela em dil ketine wa falan. Pekî Seyda ez ê pirsekê bêjim di vî warî de. Niha miho dil bikefe yekî dil ne destê miho de ye. Dilketin Ew ne di destê te de ye. Tu dil bike fêkî ne guneh e. Li gora min. Yani li gora fêmkirina min. Lê belê tiştî halo heye. Ez ê pirsa xwe kumî de tu biaxive Seyda. Niha tu dibêje ya mesela însanekî ku hijekî bikê dibêje bê ez dil ketime te. Pekî Seyda got tu bêjê guneh e û yoxsa got tu dil bikefê û tu nebêjê tu di nava xwe de bihêlê guneh e. Ferqa ve her tişta ji jev çi ye mesela? Ya wana. Dilketin jina bi mêr çawa dil bikeve zilamekî, zilamek çawa dil bikeve jineke bi mêr? Belê. Çawa çêbê? Ne mimkun e. Ne behsa jina ê mêr Seyda ez ne behsa ê jin û mêr dikim xwe Ya deka musade bike na wilo dikin. Wilo jiya. Yanî heta hevdû nebînin. Bi hevdû re nerabin nenûrin. Têr hevdû nebînin. Wê çawa dil bikevine hev? Nabe. Ya ew pîreka ku pişt perdê bê. Pîreka ku ji binî Mesaja bi ewa bi. Û hal û hereketê wê nedîtibin. Dengê wê nebihîstibê. Wê çawa dil ew zilam wê dil bikeve wê pîrekê? Wê bi hev re heneka dikin, bi hev re rûdinin, bi hev re dikenin, bi hev re bi sala wê filan bê îlla wê şeytan êdî Belê, çênabe. Bi fotrafa, bi mesaja. Mezel ev kurik û keçik bûne sevgiliyê hev. No, mezel bûne sevgiliyê hev got em ê bi hev dû re bizewicin. Ev du salê wan jî bi hev re ne. Lê ji xeynî got sevgiliyê wî ya. Êdî êdî hevalê wan jî hene. Hevalê wê keçikê hene. Ew kurik ji xeynî wê keçikê dil berdê dî jî biyê dî re jî. Ew keçik ji xeynî wî sevgiliyê xwe ji xwe sevgiliyê wî jî jê re heram e. Ji xeynî wî sevgiliyê xwe bi hevalê Ev we hevalê sevgiliyê xwe ne ku rat bê rûdinê ew sevgilî jî yanî hevalê sevgiliyê wê dil berdine wê keçikê. Ê wextê ku daîm ne li cem hevdû bin wê çilo dil berdine hev. Yanî. Yanî rêya dilberdanê yanî Seyda niha ke tu bike nav bireqsê helbet tê bişixulî. Dengê min tê gelo? Pêxemberê me örnek kildin. Pêxemberê me Ta Hezreti birayê müsaade bike ez pirsê xwe dikim tu dikevê arayê di rastî ez pirsê xwe jî ji bîr dikim ha. Niha min zî seyda mesela niha miletê me em diçine cem hevdu xwediyê me bin mesela kuramê me tên kurxalê me tên em diçine wê dirê yanî civaka me yê kurda tu zanî em diçine mêvanê te jî tên tu jî diçê devera yanî yek nikarê vî tiştî înkar bike vê rastî çi yekê wê ne ser ziman. Niha halê hazir tu bike neke gencê me hevdu dibînin pevre negerin jî diçine malê hevdu eydê hevdu dawetê hevdu tu bike neke em hevdu dibînin. Ez ê li ser xwe bêjim yanî niha kes ê bêjim xwedî kîm hate mala min min çav lê kir û çav min kir ez dil bikevimê ew dil bikevê me yanî em ji hevdu re bişên ez bêjim bê wela min hiştek lê de ew bêjê bê yanî ha min gotiye û ha min negotiye û min di dilê min de maye ferqa vî tiştî ji hev çi ye ka dikarê şîrove bikê. Çê nabê Zilam û pîrek li civata hevdu rûnin. Ana kurxaltikê te hat, kurmetkê te hat, zavayê we hate malê çê nabê ku tu weke birayê xwe rehet li cem rûnî. Divê ku zilam li odekê bin û pîrek li odekê bin. Ha, mecbûrî çêbû tê herê nuxmandî, tesetulî îşekî te çêbû. Ez ê civata ez ê saeta li wê dê rûnim û ji pêr ve em ê civatê bikin û bikin û heneka bikin û bi hev re xwanê bixwin, bi hev re çayê bixwin. Wilo çê nabê. Haram e, guneh e. Belê. Guneh e. Ha kurik û keçik wê çawa wê gereke bizewicin. Kurik bîştê govayê keça mala filan kesê heye carekê deverekê çavî pê ketiye yan hineka jê re behs kiriye keça mala filan kesê heye ka mê ji te re ênin. Ê tamam bila hene darî hev. Bila heta sê cara jî karin hevdû bibînin. Lê ne bi tenê. Ne ku hene parqekê hene nizam kûdirekê hevdû bibînin li derva. Bila werê mala keçikê, ji pêr xweha wê be yan ji pêr diya wê be yan ji pêr birakî wê be û rûyê wê û destê wê bibînê, hevdû bidine xeberdan, bi hevdû re biştexilin, şert û şurtê xwe jê re bêjin, bejn û bala hevdû, qama hevdû bibînin, rûyê wê bes e. Te eciban eciban. Sê neqla. Heqê te ye. We eciban be hûn ê nîkaha xwe kin. We ne eciban xilas. Wala em ê bi heyva bi saeta em ê bi sala em ê pevre mênin wilo çê nabê. Wilo heram e guneh e. Ev civatê me ev civatê me yê ku zilam û pîrek nav hevdû de ne. Ev ya heram e zina ye zinaya bi çav e. Beratê lê em hatine asteke wilo seyda. Xwedê kes kesî sê roja da hevdû nas nake seyda tu biatê hevdû sê roja da hevdû nas nake. Na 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 got deh sala jî pevre dimênin Di wê wextî de exlaqê hevdu nas nakin. Heta nezewicin. Mesela çar sala li unîversîteyê kurik û keçik bi hevdu re dimînin. Çar sala. Dibê em sevgiliyê hev in em ê pev re bizewicin. Çar sala hevdu nas nakin. Roja ku zewicîn di heftîkê de hevdu nas dikin. Ew pîrek û ew kurik ti carî rûyê xwe yê heqîqî ne kurik şanî keçikê dike ne keçik şanî kurik didê. Kengî rûyê heqîqî ê keçikê derdikevê, rûyê kurik ê heqîqî derdikevê. Yanî bê çend eyar e, roja ku zewicîn, goyîdî dizewicîn şûnda di nava heftîkê de ew kurik tebîetê keçikê heqîqî bê tebîetê wê orjînal tebîetê wê çê nas dike, ew keçik heqîqî orjînal tebîetê wî zilamî nas dike. Eva dî hemû dirûtî munafiqtiyê jev re dikin, Heyran û qurban û filan û bêvan û ev tev xapandin e û hîle ye. Heyra vî çar salî unîversîteyê yan ser îş, ser îş û kar hevalê hevdû bûn, hevdû dîtibûn, jev re nazik, xweşik, diştexilîn. Gava êdî heftiya ku zewicîn di heftiya ewil de hek divê berê tîneyê halo bûyî, keçik ji kurik re dibêje berê tîneyê halo bûyî, kurik jî ji keçikê re dibêje berê tîneyê halo bûyî, rast e. Heqîqî rûyê xwe hingî de nedane nîşandan. Çê nabe. Ji bo hevnaskirinê yanî hûn hevdû biecibênin sê neqla tê çarî tê hûnê çar hûnê darî hevdû bikevin ew jî ji pêr ehlê xwe ve ne bi tenê. Û tê exlaqê wê kurikî tê ji der û cîranê wî tê pirsê ka ev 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 zilamê ku hatiye min bixwazê. Tê bipirsê ji gundiyê wî ji hevalê wî ji exlaq ji cîranê wî tê bipirsê ev însanekî çilo ye. Exlaq û tebîetê wî qenc û pîs heye çi ye tê bipirsê. Kurik jî bila tebîetê wê keçikê çilo nas bike ji cîrana, ji hevalê wê. Ma ev keçika ku min çûye ji xwe re xwestiya, gelo beriya ku herê bixwazî bila bipirsê yan pişt re, gelo çawa ye, çilo ye? Bila tebîetê wê ji derve de, ji der û cîrana, ji hevala, ji gundiya bila nas bike. Yanî ku ez ê tebîetê wê ji wê nas bikim, ew deh sala jî pev re bimênin, ew keçik heqîqî rûyê xwe şanî wî wî kurkî nake, kurik heqîqî rûyê xwe şanî wî nake, tev dibine xapandin û ew qa çar salê wa bi zinayê derbas bûn. Zinaya bi çav ne got ille ku me got zina ne illeh zinaya mezin ew zinaya ew mêzandin zinaya bi çav a. Destê xwe dine hev zinaya bi dest a. Pevre diştexilin zinaya bi zimana. Pevre dikenin heneka dikin, tiqtiqê dikin, îltîfatê dikin, espriya dikin. Ji xwe êdî ev esprî û mesprî û henek û tinaz hêdî hêdî însanî dibe zinaya mezin jî. Zina mezin, belê. Zina guh, zina çav, zina pê. Seyda mesela niha ke ez ê bêjim tu cîran ne xwe tu nas dikî mesela hûn çine malê hevdu çaya hevdu divexwin tu dibê wela cîran ne baş in newlo heta tu bi wa cîrane re tîcaretekê nekê tu rûyê wan rast nabînê newlo ê nexwe ev tiştê ku tu dibêjî tu dibê sê sê care heq heye sê roja nexwe weke qumarekê yekê lîze sê roja da yekê ji malbata wa pirsê bê qenc e kuruk tê siba disiba sê roja tê nas dikê tê zewicê Wî da got ne weke dilê te derkeve tebîat karakter î da barê wî tiştî jî giran e seyda te nikarî emrekî derbas bikî însanekî got cur nexweş bê. Ne got vî miqamî zewicîn hevdu neberdana û yê got ew li mekteba hevdu dibînin yan ser îş hevdu dibînin dêna xwe bidî de mehekê du meha bi hevdu rê îdare nakin zehf zehf salekê hevdu diberdin. Li goran şaxê niha daxivin seyda beriya niha te tiştê got te digot wilo bû hevdu jî neberdan rast e ema em hatine. Yaw Şam e dûr e ma mişar e dûr e. Dêna xwe bidît ev ê niha bêhtir hevdû diberdin an ê berê hevdû diberdan. Yani ez jî wê Me dibêjim. bihîştê ku me bihîştê ku na miletê me da. Yaw kurik û keçik ji binî hevdû nedîtiye. Bav ji kurê xwe re gotiye wela keç metik keta keç xaltî keta ha li gundê deştê ya me çi ji te re ênin. Ne keçik kurik dîtibû ne kurik. Bav çûwe keçik aniye daye pêşe gotiye kurê min aha vayê me keça xaltîka te keça metika te me ji te re anî. Û bi hevdû re Heta mirinê şêst heftê salî bebdûre mana xweş bêj. Ê îro ne got em dibê bila wilo bikin. Yani îslam nabêje dibê hevdû bibînin bê dîtin sinet a. Ha nedîtî ne got baş yani em tênin li ser vayê nedîtî jî bi hevdû re dewam kirine heta mirinê. Ê niha çar sala pênc sala li ser îş yan vir û dera dinê di mekteba de bi çar sala pênc sala bi hevdû re flortê dikin yanî sevgilîtiyê dikin dibê deqene em hevdû nas bikin. Wî di taliya talî got zewicin du sala sê sala qet'î em hevdû re îdare nakin. Hevdû diberdin. Seyda ew çax ew çax navê hevdû hingê qedandin hebû, hurmet hebû, qedandin saygî hebû, sevgî hebû, emînatî hebû. Niha ev dem û ev ew dem ne wek hevdû ye. Seyda. Teala heta qiyametê ne. Ev vê demê dema me xirab bû. Divê ku em xwe li gorî îslamê eyar Însanê me bikin. Em ne xirab bûn. Ez îslamê jî li wê gorî xwe eyar dibêjim bikin. însanê me wexasî xirab bûne kî gerek tu qevza xwe tu yanî tu rast bavî ji ber ku tu wê Tamam qevzê rast rast bavêje bavêjî ma dibe îdî tu gereke tu însanekî nas kê. Niha kê Ya îr heta tu nêzî nas tu bikî divê gereke tu deh cara pê re here pastexanê tu dondurma pê re bixwî heta tu wî nas bikî. Seyda rastî tu gotinê min şaş fêm dikê tu nahêlî însan biaxivê tu tu axivê ku ê qarşê te daxivê tu guhdar nakê tebîetkê te wilo heye. Ez dibêjim kî Seyda beriya niha kê qedandin hebû, hirmet hebû, soz û qirar hebûn. Ev çek û senet nebûn. Milet sozek dida hevdû ser soza xwe bûn. Ema ew çax û ev çax niha ne weke hevdû ne. Hingî însan xera bûne êmînatî lema ê diva tu qevza xwe sexlam bavêjî. Ez jî vî tiştî dibêjim Tamam yanî. ji bo ku zeman nebo wake êdî çareserî çi ye? Ê ez jî dibêjim çareserî sê roja Êdî de însan çareserî hevdû bila nas nake ew sê ya sala weke çar sala quramek weke bila bi hevdû re qumarekê bigerin tê li parqa û li pastexana Me û min li gotiye ber bi kafeterya parqa bila bi hevdû re bigerin bigerin. ema sê roja jî kes hevdû nas nake ez vê dibêjim. Ya Rabbî Mazra ya xwe îlahî. wiha bikim Seyda. Ya wana tu tu wî sê roj jî hevdû nas nekî ew ew sê roj me negotiye here hevdû nas bike. Ew sê roj deqina tu bejn û bala wî bibînî kay reş e, sor e, kor e, şeqet e, lal e, ker e da tu wî bibînî. Tu tu ji xwe re eciban şekl û şemalê wî an na. Tebîetê wî tu ne tê wî di rojî de tê naskê. Tebîetê wî wekî dî ji cîrana bipirsa. Ecele neke nezewica. Te çi eciban? Tu eciban te kêfa te ji wî kurkî re hat. Kêfa wê kurkî ji wî keçikî re hat. Fizîka wî, şekl û şemalê wî, bejn û bala wî. We hevdu eciban tamam. Tu bixwazê tê ha beriya gotarê dîtinê heta bipirsa exlaqê vê keçikê çilo ye, exlaqê vî kurkî çilo ye, ji der û cîrana bipirsa. Veya ku kurik û keçik hene qaf herrop qafeterya re, hene qafeterya bi hevdu re bi saeta rûnin, hene pastaxane û hene gezmaxe û hene vir û hene mexaza û filane bêvane wilo heram e, guneh e, hevdu nas nakin, welew 100% hevdu nas bikin jî dîsa heram e. Tu nikarê wê yontemê bimeşênî û qediya çû. Belê. Ê vayê çê nebû. Mezina. Mezina. Kurikekî û keçikê. Bav dûre digerin. Fotrafê xwe dine hev. Bav dûre xeber din. Heta derengê şêvê mesaja jev re dişênin. Vê bû kel hespê kes nizanî nesîbê kê ye. Û siba çê nebû. Ew qa fotrafê wê keçikê bi wî kurikî re ne. Ew qa mesaj pê re ne. Wa gotiya me 100% bi hevdû re bizewicin û êdî wilo rehet bi hevdû re her tişt ji hev re gotina. Wê siba êdî çê nebû. Ew qa mesajê wê û êdî tiştê mustehcen jî û tiştê nexweş jî a destê wî zilamî de. Ew fotoğraf destê wî zilamî de ne. Ê wê çilo çêbê. Û siba çê nebû. Û ew keçika ku ev du sal in em bi hev re ne û me her ştegalî me jê re got siba ew keçik hate di rix mala min de nesîb çêbû bi cîranê min re zewicî. Bi hevalekî min re êdî zewicî. Ê de êdî ev du sala me bi hev re tune mabû ku me jê re negotibû. Ê de ka vê çî dî bi çi royê li mêzêne. Heta ev zilam êdî wê herê wê Ev zilam îdî wê herê ji mêrê wê re bêjê, ha jina te ev ji min re gotibû, jina te ev fotrafê xwe dabû min. Mezin e, pey re zerar çêdibê. Ew keyfa ku ev du sala pev re kirine, hemûyê wa li wa bê elem û qensêr wê di wa re derkevê. Ya ew çênabe kurik û keçik. Ev ne deneme masasî ye. Hevdu Ya haram e gune û qediya çi. Haka malbateke saxlem dixwazin li gorî çerçeveyê îslamê de dibe ku bi hevdû re bizewicin. Görücü usulü seydan bûj. Erê haram e guneh e. Va em ê dibînin. Ê ku bi vê yontemê pev re zewicîne û bi sala pev re mane a vaye zehf zehf emrê zewaca wa salek bê du sal bê. Belê. Saleke du sal. Welleh wisa. Va em ê dibînin boşan me çima zêde bûne. Em dibînin. Salekê du sal. Aynen wisa. Keçika ku ne helalî bê, keçika ku ji wî kurkî re hemû tiştî bêjê û rehet fotrafê xwe bidiyê de û her mesajê jê re bişênê û yaw ey keçikê ew kurik ne helaliyê tê, tu jê re ne helalî. Tu vaqa mesaja tu bidiyê de siba ku tu pê re zewicî jî tê tê mesaja bidê zilamekî dî. Ey zilam ew keçik ne helala te bû û te ew qa tu pê re diştexilî ne helala te bû siba ku tu pê re bizewicê jî tê pîreke dî re jî tê eynê tiştî tê bikê. Êdî ey keçikê ez ê şîretekê li we bikim ey gelî keçika. Kurkê ku niha hê û ne zewicîne pev re ne helaliyê ne mêrê te bê ne helalê te bê. Tu dimêzênê ku wilo bêsînor bi ser te de tê û wilo rehet Wilo bi te re bi masaja fotorafa têkiliya dikê qîma xwe bi wî kurikî nêne. Lewra ku siba tu pê re bizewicê jî ew kurik li te tenê nasekinê wê herê pey keçikine dî jî bikevê. Û ey kuriko keçika ku ha niha we hevdû nas kir û ew keçik îdî xweştir e û îdî her tiştê xwe vekê bi gotinê xwe masajê xwe û îdî xweştir e serbest bikê qîma xwe bi wê keçikê nêne. Lewra siba ew keçik Tu wê bênê jî wê çilo hingî tu jê re heram bûyî, xwe ji te re serbest kiribû, siba wê got tu bû jina te jî wê xwe jineke dî re jî wilo kî. Ew kurikî keçikê wilo mihol be ewle nebe. Keçika ku fêtokî be şirmokî be te mesaj jê re şiyand wê û fedî kir, eyb kir got heram e ez qebûl nakim, ha wê qîma xwe bi wê keçikê bêne. Ey keçikê, kurikê got te mesaj jê re şiyand û wî kurikî cewaba te neda, Got wela heram e guneh e a pey wî kurikî bikeve. Here wî kurikî wî ji destê xwe bernede ew kurik gava tu pê re zewicî jî ji te pêve naçê çavê xwe naberdê pîreke diyê xerîb. Ev tecrûbe ye. Erê wela ev tecrûbe ye ev adaleta Xwedê ye ew Xwedê ye. Belê. Erê seyda bi xatirê we emanetê Xwedê be. Ê de baş e ser çavara ehlen we sehlen. Wela zêde weş ez êdî weşanê bigirim. Xwesê nêbî zimana we tev dava em mêvanê diyê dirêzê de man. Erê. Birayê Ramazan Allah Teala xêrata qebûl ke. Ya te jî Xwedê ji te razî be bimînî xêr û xweşiyê de emanetê. Çavê min ehlen we sehlen. Çava te min ya xweş. Ore ser çavê min. Belê gelê temaşevanan gelê xwişka birayên hêja me di xêr û xweşiyê de mana we ba Allah Teala xêra we qebûl bike û em ê bêjin her bijî şerîet. Her bijî îslam û tekbîr Allahu Ekber. Tekbîr Allahu Ekber. Tekbîr Allahu Ekber. Ji bo Muslimana, ji bo bawermenda her bijî cennet. Û ji bo kafir û zalima jî em ê bê her bijî cehennem. Tekbîr Allahu Ekber. Tekbîr Allahu Ekber. Tekbîr Allahu Ekber.